Ey dinya derewda me tu tişt fam nekir Rihê me eciz bû cefa dît Lê zanin em îro ya Xwedayê erd û esman Ku tê bê me bibî mala xwe. Xasî wan roja ku wê bêne nûranî li esmana da tevî te bin Îsa Mesîh. Destê te bigirin û tevî te em ê bimeşin bi ronaya pîroz em ê şa bin. Xazî wan roja ku wê bêne nûranî li ezmana da tevî te bin Îsa Mesîh destê te bigirin û tevî te mê bimeşin bi ronaya pîroz em ê şa bin. Her gav çavên ezmana hîviya te ye Xwedan Îsa ku tê bê û me bi xilas kî. Tu me tenê nehêle Xana xwe da me xayke ku tê bê me bivî mala xwe. Her gav çavêm ezmana hîviya te ye Xudan Îsa ku tê bê û me bi xilas kî. Tu me tenê nehêle xana xwe da me xayke ku tê bê me bivî mala xwe. Xazî wan roja ku wê bêne nûranî li ezmana da tevî te bin Îsa Mesîh destê te bigirin û tevî te em ê bimeşin bi ronaya pîroz em ê şa bin. Xazî wan roja ku wê bêne nûranî li esmana da tevî te bin Îsa Mesîh destê te bigirin û tevî te em ê bimeşin bi ronaya pîroz em ê şa bin. Şikir Xwedê re. Şikir navê Îsa re bona rema wî, xwişk-biran û cimata Xwedê ya hezkirî. Wekî Xwedê çiqas meriv hez e û çiqas cimata xwe hez dike. Xwedê hemû benda hez dike. Lêlayî yê gazî wî dike, yê baweriya xwe wî tîne, yê gumana xwe daye ser wî. Yê bar dike, yê hev xeber qebûl kiriye, xeberê mizgîniyê, xeberê încîlê, xeberê ku ji bi zarê pêxembera Xwedê tevî cimeta xwe xeber daye, tevî me xeber de, tevî her yekî xeber de. Bê van xeberê ku nivîsar e ku em dixwînin, ku em bar dikin, me qebûl kiriye dilê xwe de. Xwedan ev xeber şandine nava me, nava dilê me her yekî. Bira navê wî pîroz be û bimbarek be. Em şikirî û pesnê Xwedê xwe didin, Xwedanê xwe Îsa Mesîh didin ku bona me wî emrê xwe da. Şikir be navê wî re. Xweş birano, cimeta Xwedê ye hezkirî. Em îro gazî wî dikin, em îro hewara xwe wî tînin, em îro hewcê wî ne, em îro motacê wî ne. Em îro gazî wî dikin çimkî ew ji me dûr nîne, çimkî ew nêzîkî me ye. Deftera pêxembertê de nivîsar e, Xwedê dibêje ez ji we dûr nînim, ez nêzîkî we me. Efesî zerê çarê de nivîsar e, Xwedê divê ser we ye, tevî we ye, nava we de ye. Nava me de ye. Nava me de bi wî rêyê xwe ku daye nava daye me. Bira navî pîroz be. Em îro em dinêrin îro ser dinê çi diqewime. Em dinêrin, em divînin, em dizanin çimkî Xwedan pê xeberê xwe ber cimeta xwe vedike, ber zarê xwe vedike, ber yê ber wan vedike yê ku wî hez dikin. Xwedan vedike, Xwedan deftera pêxembertî de dinivîse wekî Xwedan çi dike ser dinê ji zarê xwe re eyan dike. Îro em hêviya kê ne, em îro kê dinêrin? Îro çi bibe jî ser dinê lê em tiştekî zanin wekî Îsa soz daye me vegere. Çaxê Îsa ji mirinê rabû nava navbera 40 rojî de rastî şagirtê xwe hat. Tevî wan xeber dida. Paşê rabûna nav miriya. Roja çilî serçeyê zeytûnê tevî temî xilasiyê da şagirtê dixa 120 merî bûn wira û li kişiya ezmana. Ber çavê wan ewre ew veşart û du milyaket hatine xanê gotin hûn çima isa zûr bûne wî dinêrin. Ew Îsayê ku çû ezmana wê dîsa vegere. Wê dîsa vegere em îro hêviya wî ne. Divê ez dixwazim rêzekê bixwînim nama Îbranî de serê niha rêza 28 û 29 e. Aha dinivîse 28. Isa jî Mesîh carekê bona guneheldana geleka qurban hate dayînê û ew ê cara dida ne ku bona guneheldanê kiş be lê bona xilasbûna wan yê ku hêviya wî ne. Îro em hêviya kê ne? Îsa hingê hat hilda carekê hat guneh hilda. Lê divê wê niha cara dida bê. Cara dida bê bona wan kê ku hêviya wî ye. Em bawer dikin Îsa wê bê. Îro kê hêviya wî ye? Kê çavnihêriyê ye wekî Îsa wê bê? Ser dinê em dinêrin çi diqewime, çi dibe. Ez îro na ser wan fikra nasekinim çi diqewime, çi wê bibe. Nivîsar e xebera Xwedê de wekî em dixwînin divêje gişk. Çi ku Xwedê gotiye ew tiştana gotî biqewimin. Çi ku hatiye nivîsarê pê zarê şagirta, pê destê şagirta çi ku hatiye nivîsarê pê zarê pêxembera çi ku hatiye gotinê em dinêrin ew giştan ew gişt ew tişt giştê sêrî. Îro xeberê Xwedê têne sêrî. Îsa got erd û ezman wê derbas be, lê niqitkek ji qanûnê, ji van gotina derbas nabe. Heta gişt heta gişt pê sêrî. Îsa gotiye weksan ew ê pê sêrî. Îsa gotiye weksan ew tiştana gotî biqewime. Îsa gotiye wekîsan e ew xweyê sozê xwe ye, xweyê wan giliya ye. Gotiye ew tiştana biqewime. Şikir be navê Îsa re. Lê îro divê bona wan bona wan wê bê kê ku hêviya wî ye. Îro kê ye hêviyê? Kê îro bihariyê de ye? Kê îro gumana xwe daye ser? Kê îro Xwedê hez dike? Zebûra 91 rêza 14 dibêje divê ewî ez hez kirim, ez ê wî xilas kim. Ez ê wî xilas kim çimkî ewî ez hez kirim. Kê wî hez dike? Kê hêviyê ye? Kê wan temiya xayî dike? Kê xwe pîroz xayî dike? Kê xwe îro bê leke xayî dike? Kê ku heta xilaziyê bar dike, paş da venakşe? Ez şehadetîkê bidim. Carekê emrê me de isa bû, şehadetîk me da. Xeberdan vebû, bûna xebera Xwedê. Hate gotinê. Lê me lê me didît wekî ne ku ew xebera Xwedê bar dike, qebûl dike, lê ew dixwaze me bîne razîkirinê wekî em xalifîne, em rêya şaş de diçin. Me hev fehm nedikir. Xilaziyê min dît wekî heva ne ku bar dike lê dixwaze hela me ji bahariyê bêxe. Min ev xeberê Xwedê jê re got ez dixwazim niha bixwînim. Lê em ne ji wan in ku paşda vekişin û inda bin, lê em ew in ku bawer dikin wekî rêyê me xilas bin. Em ne ew in ku paşda vekişin nivîsar e, lê em bawer dikin wekî rêyê me xilas be. Em bawer dikin. Kê ye hêviya Îsa kê bawer dike? Kê heta xilaziyê evê bahariyê de wê bimîne û bijî? Îro ne ku em em evê bahariyê em bar dikin, em evê bahariyê xwe kin gotî, şerê xwe bikin bona vê bahariyê. Nama Fîlîpiya de ser yekê rêza 27 em dinêrin divê ez wekî bêm û ser nêtekê ser fikirekê bin û şerê xwe bikin bona vê bahariya mizgîniyê. Ev bahariya mizgîniyê divê şerê xwe bikin. Wekî em îro hîviya Îsa ne. Em çavnihêriya Îsa ne. Em bawer dikin Îsa wê bê. Got bê, wê bê bona wan. Kê ku hîviya wî ye. Tenê bahariyeke em bawer dikin, tenê bahariye ew nîne wekî em dibêjin em bahar dikin, gijî bahar dikin. Gihijî dibêjin em Xwedê bahar dikin. Lê kê bahariya xwe Îsa tîne? Kê qebûl dike wekî Îsa kurê Xwedê ye? Kê bar dike Îsa wekî bona gunê wî bû biya qurban? Wekî Rebbiye nava miriya. Çû ezman dîsa wê vegere. Û bê vê carê wekî bê bona wan kê ku hîviya wî ye. Îsa got ez bona wan bêm kê ku hîviya min e. Îsa dixwaze wekî em her yek îro hazir bin, hîviya wî bin, wekî roja hatina wî em rastî wê bên. Hewê da em rastî wî bîn. Em hewê da tevî Xwedê xwe bin. Hîngê şabûneke mezin e. Ew şabûn îro pêşiya me her yekî ye. Ew şabûn îro bona wan e kê ku bar dike, kê ku qebûl dike, kê ku xwe paxiş xay dike, xwe pîroz xay dike, ji lekê dinê xwe dûr xay dike. Yê xirab nêzîk nabe. Nikare nêzîk be. Çimkî rastiya Xwedê Zebûra 91 de wekî em dixwînin nivîsar e. Divê rastiya Xwedê te re sûr e. Te re mîna çeperekê ye wekî te xay dike. Ew rastiya Xwedê ye. Me qebûl kiriye ew rastiya Îsa. Ew rastiya Îsa îro ser me ye. Ew ew kinca rastiyê Îsa me her yekî kiriye kê ku bihar kiriye, kê ku Îsa qebûl kiriye. Bira navê wî pîroz be. Bira îro ew dil û fikrê me ew ê edlayê de bêne xaykirinê. Edlaya Xwedanê me Îsa Mesîh de. Wekî îro em bawer dikin. Wekî îro Xwedan îro gazî me kiriye. Şikir be navê Îsa re. Wekî îro em bona vê bahariyê şerê xwe bikin. Bona em vê bona vê bahariya me bahar kiriye em xwe xay kin nava xeberê Xwedê de, nava temiyê wî de. Çimkî ewî temî da me. Îsa Mizgîniya Yuhena de Îsa got, Got bavê min timê tevî min e. Got, Bavê min timê tevî min e lê çima ew xeber got paşê, paşê çi got paşê wan xebera? Çimkî ez çi wî xweş tê ez wî tiştî dikim. Çi wî xweş tê Xwedan got ez wî tiştî dikim. Çi ku bavê xweş tê. Çi ku bavê. Xaş tê, wî tiştî dike, wî tiştî xeber dide, rabûn rûniştandina xwe de, pergaliya xwe de, jiyîna xwe de. Çiko Xwedê xaş tê. Bila jiyîna me îro Xwedê me xaş bê, Bavê me yê ezmana xaş bê. Em îro çawa dijîn? Jiyîna me îro ber Xwedê çan e? Em gotî îro emrê xwe, riya xwe, jiyîna xwe binêrin. Şikir be wî re ew hezkirin e. Xwedê hezkirin e. Xwedê em hezkirin e. Xwedê her tişt bona me kiriye, bona xilasbûna me, bona azadbûna me, bona jiyîna heta heta wekî em tevî wî bijîn. Îsa got ez kê aza kim ew ê rastî aza be. Em bar dikin van xebera wekî Îsa em aza kirine. Em bar dikin wekî îro emrê me destê Xwedanê me Îsa de ye. Em bar dikin. Divê em nizanin em ê çi bin. Em ê çawa bin. Lê em bar dikin. Çaxê ew bê xanê em ê hingê mîna wî bin. Çimkî em ê bivînin wî ya çawa ku heye. Çawa ku ew heye, ew çi cureyî ye, divê hûn ê mîna wî bin. Emrê me bal wî ye veşartî. Bila navê wî pîroz be. Şikir be navê Xwedanê me re Îsa Mesîh re. Ew pîroz e. Ew bê leke ye. Ew hat ser dinê bû mîna me xûn û goşt. Lê nava wî de gune tune bû. Nava wî de ew yekî pîroz bû, gune tune bû. Şikir be wî re. Ê em bar dikin van sozê wî. Em bar dikin ew hemû sozê ku Xwedê daye. Û hemû sozê Xwedê xebera Xwedê dibêje bi Îsa Mesîh erê ne û amîn in. Şikir be wî re. Xwedan xwe yê sozê xwe ye. Çi ku gotiye. Xwedê kurê xwe şande ser dinê û mizgîniya padşatiya ezmana anî. Padşatîk heye, wekî ew padşatî naheje. Wekî ew padşatî xilas nabe. Wekî ew padşatî heta hetayê wê bimîne. Û em her yek me îro, xwişbirano, wekî me bar kiriye, qebûl kiriye, em zarê di wê padşatiyê ne. Em xwe yê wî warî ne, ew ê padşatiya Xwedê de ku Xwedê bona me hazir kiriye. Ew cî ku Xwedê bona her zareke xwe hazir kiriye, kê ku Wê heta xilasî ew ê barî xwe ke Xwedê xwe hez bike. Şikir be navê Îsa re. Wekî îro her yek me Xwedê xwe hez dike. Wekî her yek me îro gazî navê Îsa dike. Jiyîna me îro gerî ber Xwedê vekirî be. Ber Xwedê vekirî be. Çimkî tiştek tehrîrê de tune, bende îro çi difikire yan ez îro çi bifikirim yan îro ez çi dilê xwe de çi bifikirim, şêwra xwe de ez çi bikim. Xwedê ve eyan e. Ez çi bende nikare tiştekî here bike û û Xwedê nevîne û ew tişta tehrîrê de be. Her tişt vekiriye li ber Xwedê. Jîna me îro gotî ber Xwedê me vekirî be. Jiyîna me îro ber Xwedê me gotî rast be. Jiyîna me, wekî em Xwedê xwe hez dikin. Wekî îro em gazî wî dikin. Xwedê çimkî pîroz e û çi dibêje me re, lema Pedrûza dibêje divê hûn jî pîroz bin. Hemû rêdirbêt xwe de, rabûn û ştandina xwe de, pergaliya xwe de Xwedê wê pîroz bin. Çawa Bavê we yê ezmana pîroz e. Şikir be wî re. Em zaf razî ne ji Xwedê xwe, bona rema wî, bona wê hezkirina wî. Wekî Xwedê îro ev sozê jiyîna heta hetayê daye me, ev soz nava kurê wî Îsa daye. Em dinêrin jiyîna Îsa ya ser dinê, Îsa çiqas keremet kirin, çiqas nîşan kirin, çiqas çi kir. Yuhena, Mizgîniya Yuhena de dibêje divê çi ku Îsa kir, çi ku Îsa kir. Wekî gibihata nivîsarê defter jî cî tune bû. Ew şixulê ku Îsa kir ser dinê. Di emrê geleke de Îsa ew keremet kirine îro. Rojêt îroyîn, rojêt me de em dinêrin wekî em wan şehadetiya bidin bêhesab in. Emrê her yekî de, emrê me de, emrê geleka de. Îsa çiqas keremet û nîşan kirine. Kirine ew tiştana. Wekî em nava guna de mirî bûn, Îsa em aza kirin, emir da me, jiyîna heta hetayê da me. Soz sozê jiyîna heta hetayê daye me û ev e bona me şabûna mezin. Wekî îro em heta hetayê bijîn. Şikir be navê wî re. Dinya dinya îro tirsa mirinê de ye. Xebera Xwedê li me re çi dibêje? Divê çawa ku zar xwîn û goşt in. Îsa xaxa jî bû mîna wan, kete binyata merivayê, wekî bi vî awayî pê mirina xwe yê ku hukmê wî ser mirinê heye enda ke, aha gotî mîrê cin û yê ku temamiya emrê xwe de hêsîrê tirsa mirinê bûne xilas ke. Îsa divê bende îro temamiya dinya îro çi ye nava tirsa mirinê de ye. Belkî bi wî ayî divê tirsa mirinê de ye bende lê Belkî bi vî awayî pê mirina xwe yê ku hukmê wî ser mirinê heye endakî a gotî mîrê cin û yê temamiya ku û yê ku temamiya emrê xwe de hêsîrê tirsa mirinê bûne xelas ke. Hêsîrê tirsa mirinê bûne xelas ke. Îsa pê mirina xwe û tirs da hildanê. Îsa tirsa mirinê ser hemiya da hildanê. Şikir be wî re. Îro me bar kiriye. Eva sozê Xwedê ye. Sozê jiyîna heta hetayê daye me. Îsa wê bê bona wan kê ku hêviya wî ne. Kê ye hêviya wî? Kê ye hêviya Îsa wekî wê bê? Îro kê kê bar dike? Kê gumanê daye? Wê gumana xwe heta heta xilasiyê xwe ke. Baweriya xwe heta xilasiyê xwe ke. Xwe pîroz xwe ke. Ewa gişk tevayî dibe. Tevî baweriyê dibe yek. Bawerî, guman, pîrozayî, hezkirina hindava Xwedê de. Wekî em îro em Xwedê xwe hez bikin. Xwedan gota min hez dike ez te xilas kim. Tu min dixwazî, ez ê te xilas kim. Ez tevî te me, ez te tenê nahêlim. Em gotî bar bikin. Eva sozê Xwedê ne. Xwedê gotiye ez hero tevî te me. Eva sozê Xwedê ye tu çi halî de jî hebî. Bar bike ekî Xwedê te hez dike. Xwişk û birano, ji meta Xwedê ye hezkirî. Îro Xwedan soz daye me. Sozê jiyîna heta hetayê. Û Îsa wê bê bona wan kê ku hêviyê ye. Bila navê wî pîroz be, bimbarek be. Şikir be Xwedan re, bona rema wî, bona wê gaziya wî. Wekî îro em natirsin ser dinê çi dibe û çi diqewime. Lê em bar dikin. Wekî em îro rastî hez dikin, em rastiya Îsa me qebûl kiriye. Em ew ê rastî hez dikin. Ne ku ya ya meriftayî, lê ya Xwedanê xwe Îsa Mesîh. Xwedan divê ez ê te xweyî kim. Netirse ji tu tiştî. Xwedan divê ez timê tevî te me. Şikir be navê Îsa re. Razîbûn, şikirî û pesindayîn Xwedanê me Îsa Mesîh re. Xwedê me re. Şikir be wî re. Ew Xwedê ku erd û ezman çêkiriye. Ew Xwedê ku em îro dinê xistine pey xebera xwe. Ew Xwedê ku îro tevî me ye. Ew Xwedê ku îro dengê me dibê, dayê me dibê. Ew Xwedê divê tu gazî min ke, ez ê te xilas kim. Şikir be navê Îsa re. Xwişk birano. Bira navê wî pîroz û bimbarek be. Em ê heta hetayê şikiriyê bidine Xwedê. Em ê heta hetayê Xwedê soz de wekî em tevî wî bin. Em bawer dikin. Em bawer dikin û çawa me xand divê em paş de em ne ji wan in ku paş de vehkişin. Lê em bawer dikin ku rêyê me xilas be. Ku rêyê me xilas be û heta hetayê tevî Îsa Mesîh bijî. Şikir be navê wî re xwişkbirano. Bira Xwedan edleya xwe bide me her yekî. Bira ew dawa dirozgê xwe ser me her yekî de bibarîne. Ew dawa dirozgê ku Xwedê soz daye, yê rehanî. Xwedê gotiye, wekî bixûnin nema Efesiya re şandî rêz serê yekê de, wekî em ewî serî bixûnin. Ew dawa dirozge, rehanî. Xwedê divê min dawa we kiriye pê kurê xwe Îsa Mesîh. Ew dawa dirozge Xwedê me kiriye, ser me de barandiye. Me re tenê çi lazim e? Bahariyê de bimînin, bar bikin, qebûl ku wan dawa dirozgê re anî. Wekî Xwedê dawa me kiriye, wekî Xwedê tevî me ye, wekî Xwedê me hez dike û ew dawa dirozgê xwe ser me de barandiye. Bira navê wî pîroz be. Şikir be Xwedan re. Bira navê wî bimbarek û pîroz be cimata Xwedê ya hezkirî. Xwişk û birano, Xwedan timê tev me ye. Şikir be wî re. Bona wan xebera, wekî îro Xwedê soz daye me. Şikir be wî re, wekî îro me bihariya xwe wan sozê Xwedê aniye û heta hetayê em ewan sozê wî bar bikin û ewan xeberê wî xayî kin. Xeberê wî rastî ye. Xeberê wî rih ye. Petrûs gote Xwedan. Ku Xwedan em ku de herin, ew xeberê te xeberê jiyîna heta hetayê ne. Ev ev xeber in ku em îro dibên, bar dikin, qebûl dikin û xwayî dikin dilê xwe de. Şikir be navê Îsa re. Amîn. Dehakê bikin. Şikir be te re Xwedanê erd û ezmên. Îsa Mesîh xwayê me yê şîrin. Em pesnê navê te didin. Em şikiriyê û razîbûnê didine navê te yî pîroz Xwedan. Tu yî hebandina me. Tu hêjayî hebandinê. Tu hêjayî pesindayînê. Xwedanê min î şîrin em hîvî te dikin wekî tu dawa cimatê bikî. Dawa her xwişk û birakî bikî. Wekî destê xwe yî zor û qewat dirêjî her yekî kî Xwedan û xweyî kî. Xweyîkî bihariyê de. Xweyîkî hezkirina xwe de. Xweyîkî nava xwe de. Xweyîkî bin siya perrê xwe de. Xweyîkî gumana me her yekî îro Xwedan ser te be. Xweyîkî rehetiya me bin siya perrê te de be Xwedanê min î şîrin. Wekî Xwedanê min î şîrin em xwe bavêjne bin siya perrê te û rehetiyê bibînin. Xwedan te soz daye me xweyê min î şîrin û em bawer dikin wan sozê xwe. Em bawer dikin Xwedan wekî tu xweyê sozê xwe yî. Tu xweyê wan gilî gotinê xwe wekî te gotiye Xwedan. Şikir be navê te re Rebê Şîrin Îsa. Em zaf razî ne ji te Xwedanê min î Şîrin Îsû can. Wekî tu îro daha civîna xwe bikî Xwedê min î Şîrin. Xwedan civîna xwe xweyîkî, ronayîkî, pîrozkî, hazirkî me her yekî Xwedan. Civîna xwe her xwişk û birayekî Xwedanê min î Şîrin. Wekî tu hazirkî, xweyîkî Xwedan. Wekî roja hatina te em Xwedan şermê de nemînin. Em bilind kin serê xwe. Em rastî te bên Xwedanê min şîrin. Û Xwedê min tevî te têkevne wê şabûna mezin ku bona her yekî te hazir kiriye kê ku bar bike û bariyê de xwe yike Xwedan bariya xwe. Em zaf razî ne ji te Rebê şîrin Îsa. Gumana me tu yî Xwedan îro. Me gumana dilê xwe daye ser te Xwedanê min şîrin Îsa. Şikir be te re. Padşê jorin. Tu padşê heta hetayê Xwedanê min î şîrin. Padşatiya te yê heta hetayê. Xay şikir be te re. Rebê min î şîrin Îsa Xwedan. Razîbûn te re. Rebî. Alî min her yekî tu bike Xwedanê min î şîrin. Bira navê te yî pîroz rûmet be, bimbarek be, emrê me de. Isa jî malêd me de, nava zarêd me de, nava civînê de, hemû dera Xwedan. Şikir be te re Rebê şîrin. Ti yî Padşê me, ti yî Xwedan û Xwedê me, em zaf razî ne ji te. Hirmet û rûmet, şikirî, qedr û qewat razîbûn te ra, Bav û Kurê pîroz ra Alêlûya. Amîn. Îsa rehê xavenda te, te emrê min xay kiriye. Îsa rehê xavenda te, te emrê min xay kiriye. Tu emrê min xay dikî, Bere ezman rast dikî. Tu emrê min xay dikî, Bere ezman rast dikî. Dixwazim bibime mîna te, Demê berdim bê cem te. Dixwazim bibim mîna. Xwe bide me emerê te, em ê bijîn bona te. Dîna xwe bide me emerê te, em ê bijîn bona te. Tê zûtirekê vegerî, civîna xwe hilkişînî. Tê zûtirekê vegerî, civîna xwe hilkişînî. Miletê me nîme'lim, hîvî te tim bîr neke. Miletê me nîme'lim, hîvî te tim bîr neke. Te soz da got ez diçim, wera mesken hazir kim. Te soz da got ez diçim, wera mesken hazir kim. Ez ê bême we bibim we, kî derê ez bimînim. Ez ê bême we bibim we, kî derê ez bimînim. Ez ê bême we bibim we, kî derê ez bimînim. Çima xemgînî ey canê min, bû çi di nalê nava min. Çima xemgînî ey canê min, bû çi di nalê nava min. Hêviya xwe bi Xwedê vegirî de, çimkî ew xelaskarê min e. Ez ê dîsa werim huzûra wî, hemd û şikir bikim. Ez ê dîsa werim huzûra wî, hemd û şikir bikim. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Min bibe çiyayê xwe yê pîroz, li wir biperizin te. Min bibe çiyayê xwe yê pîroz, li wir biperizin te. Çima xemgînî ey canê min, bû çi di nalê nava min. Çima xemgînî ey canê min, bû çi di nalê nava min. Xwedê stargeh û hêza min e, evî dîsa alîkariya min bike. Bi kerem karî vêlê min binêre. Şifayê bide canê min. Bi kerem karî vê li min binêre, şifayê bide canê min. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Min bibe çiyayê xwe yê pîroz, li wir biperizin te. Min bibe çiyayê xwe yê pîroz, li wir biperizin te. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Ronahî û rastiya xwe bişîne, bila rê nîşanê min bidin. Min bibe çiyayê xwe yê pîroz, li wir biperizin te. Edlayê were gelê xwişk û bira, em bêjin şikir ji navê Xwedê re. Bira navê Xwedê mezin be. Seba vê rojê û ev mecala ku me re hatiye dayînê. Îro rojeke pîroz e, îro roja mizgîniyê ye. Îro ew mizgînî ye wekî Xwedan ça soz dabû ruhê pîroz bişîne ser vê dinyayê, dilê bawermendê xwe. Eva ew roj e ku ruhê pîroz çaxê ji ezmana peya bû, hate ser bawermendê Îsa, hate ser şagirtê wî. Û ewana pê wî ruhê pîroz tijî bûn û şadekiya Îsa dan bona mirina wî û rabûna wî. Eva mizgînîke gelekî mezin e bona hemû mileta, bona hemû meriva yê ku baweriya xwe Îsa tîne. Navê wî bimbarek be. Mizgîniya lape mezin gelê xwişk û bira bona meriva ew e. Ew wextê Îsa ji ezman peya bû. Ew ser xaçê hate xaçkirinê mir û roja siya rabû. Îsa mirin alt kir. Îsa çû diyarê mirinê, mîrê cin alt kir, mirin alt kir. Îsa jî ewî kilîta mirinê û cenemê ji destê mîrcin derxist û qiyametî stend, navê wî pîroz ve, ji mirinê rabû. Îsa got, Ez sax im, ez namirim, yê min bihar bike ew jî namire. Şikir ve navê wî re seva vê rojê. Îsa berî wan cefê xwe wextê wê bata xaçkirinê şagirtê xwe re temî dane wana ewna hîn kirin û îro ew temiyana jî me re têne dayînê û ew hînkirina bona me jî hatiye danînê wekî em binêhirin û baweriya xwe li Îsa bînin. Navê wî pîroz be. Ez dixwînim ji kitêba Yuhanna serê 14 ji xebera yekê rêza yekê ez ê bixwînim, vê derê Îsa dibêje, Bira dilê we neqilqile, Xwedê bar bikin û min jî bar bikin. Mala bavê min de gelek cê mayînê hene. Ez niha diçim we re cî hazir kim, hazir kim heger isa nînbûya min ê we re nedigot. Gava ez herim û we re cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bivime cem xwe wekî ez li ku me hûn jî li wê derê bin. Şikir ve navê Îsa re, navê wî bimbarek ve, ewî şagirtê xwe, îro bawermendê xwe, ewî bê guman nehiştin û Îsa rêza bîşşeşa de serê 14 de vê derê jê divêje, Lê piştovan wê ew awa gotî Ruhê Pîroz ku Bavê wê bi navê min bişîne, ew ê we hînî hemû tiştî ke û her tiştî ku min we re gotiye wê bîne bîra we, şikir ve navê Xudan re. Îro eva ew roj e, ew roja ku Xudan Îsa soz dabû wekî Ruhê Pîroz wê bê seva bawermendê wî. Îsa xebera 18 de divêje vî eserê 14 de divêje ez we sêwî nahêlim. Ez ê dîsa ser we de bêm. Şikir navê Xudanê me re û em pê vê rojê, pê Rihê Pîroz em îro divînin wekî Xudan ew gotinê xwe temam anîne serî bona bawermendê xwe. Gelê xwişk û bira ez ê ew cê Kirêt Şandiya de kitêba Kirêt Şandiya de serê tu da Çend xebera ez ê bixwînim û em ê dîsa bifikirin ser van giliyê Xudanê me. Gava roja pênciyê hesav hat, hemû jî hev ra cîkî bûn. Nişkêva ji ezmana mîna dengê bayê qeyîm dengek hat û temamiya wê malê ku tê de rûniştî bûn tijî kir. Hingê zimanêd mîna alava êgir wan ve xuya bûn û li her li ser her yekî ji wan danî. Hemû bi Ruhê Pîroz tijî bûn û dest pê kirin zimanêd mayîn xeber dan, çawa ku Ruhê Pîroz ew didane xeberdanê. Eva gelê xwişk û bira, eva ew soz e, sozê Xudan e, kîjanê wekî ewî soz dabû şagirtê xwe, Ruhê Pîroz, wekî bişîne ser vê dinyayê. Ewî got, Ez piştovanekî din ê we re bişînim, Ruhê Pîroz. Îro Ruhê Pîroz, eva ew roj e, roja cejinê ye, roja Mizgîniyê ye rojeke gelekî mezin e bona bawermendê Xudan, bona bawermendê Îsa wekî kîjanê ku baweriya xwe Îsa tînin. Eva îro mora Xudan e, mora Xwedê ye wekî ser dilê her bawermendîkê de tê lêxistinê navê wî bimbarek pîroz ve gelê xwişk û bira. Pawlosê şandî nema Romaya de Serê 80 ji rêza 14 de hinekî jê re ez ê bixwînim û em hinekî jî vê derê bifikirin bona vê xeberdana wî. Ew ê ku bi Ruhê Xwedê têne rêberîkirinê ew ew in lawê Xwedê. Çimkî We ruhekî usa neestend ku we dîsa bike xulam bitirsîne, lê we ruhe, lê we ew ruh stendiye yê ku we dike zarêd Xwedê, bi kîjanî gazî gazî wî dikin, Aba, awa gotî bavo, hema ew ruhe xaxa tevî ruhê me şedetiyê dike, dide ku em zarêd Xwedê ne, şikir ve navê Xwedê re. Xwedê. Çawa nivîsara pîroz de dibêje Xwedê kurê xwe şande ser vê dinyayê wekî yê bihariya xwe wî bînin xilas bin neçin inda nevin. Xwedê îro girt ruhê xwe yê pîroz ji ezmana işand îro ew ruhê pîroz ruhê me bawermenda re şadetiyê dide wekî em zarê Xwedê ne. Gelê xwişk û bira eva mora Xwedê ye, mora pîroz e wextê hatiye dilê me de hatiye lêxistinê hatiye nîşankirinê. Eva ez dixwazim seba ewekî xeberekî bêjim em ê nava miletê me de wekî merivek dimire tirêx têne ser, dişon îja dibêjin me mor kiriye. Mor kiriye û ew çi mor e lêxistine. Mor dikin ew meriva diçe Ez êdî naxwazim bêjim ku da diçe, ça diçe, lê bawermend îro min fehm dikin, zanin ew merivê isa ku da diçin. Yan gele car jî radivin ser xwe, dua dikin pê texmîna xwe ewna wî cureyê dua dikin, dibêjin bira ber mîrê xwe duaçiyê we ve. Hema ew mîrxaxa jî wana dixapîne û dive indabûnê. Gelê xwişk û bira navê Xwedan pîroz ve, wekî me îro mora Xwedê stendiye, mora wî ye dilê me de pê Ruhê Pîroz, ew Ruhê Pîroz wekî îro Ruhê Xwedê ye, Ruhê me re şehadetiyê dide wekî em zarê Xwedê ne. Wede bê û em ê berxwedanê xwe. Tavin û şikiriyê bidine mê û bidine navê wî pîroz, wekî çi ku ewî bona me kiriye. Îro gele tişt meriva ra dadayî ye, lê wê bê wede wekî giştê ewan kirêd Xwedê bivînin û wê gelekî şavin çi ku Xudan bona biharmendê xwe hazir kiriye. Navê Xwedê pîroz ve. Îro gumana me bawermenda ser Xwedê me ye. Lê ez îro dixwazim wan merivan re jî bêjim yê ku lahê tevî Xwedan li hev nehatine. Yê ku la hê Xwedan qebûl nekirine çawa Xwedan û Xilaskar, îro ev roja Xwedê daye. Îro ev roja Xwedê aha zelal kiriye. Îro roj zelal bûye. Îro wekî nivîsara pîroz de jî lêkiriye dibêje herkê tu îro dengê wî bibî dilê xwe neke kevir, serhişkiya neke. Îro ruhê pîroz ji ezman peya bûye, îro dixwaze dilê te de vejî wekî tu azayê bistînî. Herkê îro tu îro dixwazî azayê bistînî, ji mirinê azavî, îro tu dikarî tenê bêyî cem Îsa. Çimkî pêştirî navê Îsa tu navê başqe tune ne ser vê dinyayê wekî meriva re hatibe dayînê meriv bikaribe pê xilas be. Tenê navê Îsa ye. Îsa ewî pê bedena xwe em aza kirin, pê mirina xwe ya ser xaçê. Ew çû ser Golgotayê seva meriva wekî meriv bihariya xwe wî bînin. Îro Îsa jî ew gazê wan meriva dike yê ku wî bihar nakin. Îro tenê Xwedê biharîkê dixwaze wekî meriv wî bihar bikin û bêne azakirinê ji hukmê mirinê. Kilîta mirinê, kilîta cehenemê, kilît destê Îsa de ye. Îsa dibêje ew derê ku ez vekim kes nikare dade, ew derê ku ez dadim kes nikare veke. Gelê xwişk û bira, gelê guhdarê hêja, îro Xudan Îsa derê azayê bona me vekiriye, bona meriva, Bona temamiya dinyayê vekiriye, wekî meriv îro bikaribin bikevine ewî derî, ew deriya xaxa Îsa ye. Ez im rê, Îsa dibêje, ez im jiyan, ez im emir, ez im derî. Kê min va bikevê wê jiyanê bivîne, navê wî pîroz ve. Kaniya heta hetayê dibêje, ez im, ew e, emrê heta hetayê. Ez eva çendek pêş de cê xebatê merivek tevî me xeber da û min seva Xwedê jê re şehadetî dida, dihate kifşê wekî ew meriva gele dewlet geriye, gele cî bûye. Got, Lê em bêjin seva ew miletê başqe wekî Îsa nahevînin, seva nivîsarê wana, seva e, em bêjin got seva. Îslamê, seva Bûdaîzmê, seva Îndûza, gotin lê ew na, ew nivîsarê wan na. Min got ez tenê gilîkî bijim tu dişirmîş ve wekî tu xwe xwe binêre rast kî derê ye kê ye rast. Min got herkê tu wan deftere de te xandiye herkê te cî dîtiye wekî Îsa wekî ew kê ew defterana nivîsîne kê rêberiyê wan dike kê gazê wan dike herkê ewana divêjine merivê Gunekar, wekî hûn birê min in, hûn xwişka min in, hûn diya min in, herkê te tiştê sa xwendiye bêje, wekî tiştê sa ew daye got na min tiştê sa nedîtiye. Lê min got kitêba pîroz de mizgîniya Îsa de divêje Îsa xaxa got wekî hûn in birê min, hûn in xwişka min, hûn in diya min. Îsa wana re divêje divê kê ku xebera bavê min bibê û bîne sêrî biqedîne. Ew in birê min, ew in xwişka min. Şikir ve navê Xwedan re gelê xwişk û bira, tu merivekî, ne îslamê de, ne bûdaîzmê de, ne êzdîtiyê de, ne jî Krîşnayê de de kesekî jî negotiye merivê indabûyî, merivê gunekar, tu Birê min î tu xwişka min î, lê Îsa afrandarê erdê û ezmên, ewî Gişta re jî got, Hûn birê min in, hûn xwişka min in, hûn diya min in. Navê wî pîroz ve gelê xwişk û bira. Îro herkê dixwazî azayê bistînî, îro Îsa gazî te jî dike. Îsa dixwaze wekî îro tu bihariya xwe wî bînî. Bav Xwedê dixwaze wekî tenê ji meriva tiştekî giran û zêde naxwaze, ew dixwaze wekî meriv bihariya xwe Kurê wî bînin û azayê bistînin, çimkî kitêba pîroz de nivîsar e, Kê bihariya xwe wî tîne, dîwana wî nayê kirinê. Lê kîjanê bihariya xwe wî nayne, êdî dîwana wî bûye jî. Gelê xwişk û bira, wê bê wede wekî her merivekê, her merivekê ji efrandina dinyayê de hetanî ew merivê xilaziyê heta wê roja wextê Îsa bê, giştê ber dîwana Xwedê bisekinin û giştê jî çavdariyê bikin. Îro Xwedê keremeke mezin bona meriva kiriye. Eva 2000 sal e Xwedê hiviya wê ye wekî. Giş tovek in. Çimkî Xwedê bi zarê Êzekîl pêxember dibêje, Ez mirina gunekaran naxwazim. Gelê xwişk û bira, Xwedan mirina gunekaran naxwaze. Meriv wekî Xwedê nas nekiriye çiqas jî nava guna de be. Xwedan îro dixwaze wekî meriv berê xwe bide wî gazî navê wî ke toveke wekî ji wan guna bê azakirinê. Îro ev roja wekî Xwedan pêşkêş kiriye eva keremeke gelekî mezin e bona hemû mileta, bona gişta. Îro Xwedan dixwaze gişta aza bivîne. Ez ê cîkî jî bixwînim ji kitêba pîroz. Eva kitêba Eyantiyê ye nivîsara Yohana serê bîstî ji rêza yanzda de ez ê bixwînim. Ji rêza 11 de berî vêyê ez bêjim wextê şagirtê Îşa Îsa çûn seva danasînê bikin bona azayê bona tovekirinê Îsa ewna şandin û ewna paş da vegeriyan ewna gelekî şa dibûn û hatin gotine Îsa got Xudan ku cin jî bi navê te êlimî me dibûn. Îsa wana re got, Bi vê yekê şa nevin wekî cin êlimî we dibin, lê bi vê yekê şa bin wekî navê we ezmana de hatiye nivîsarê. Gelê xwişk û bira, gelê guhdarê hêja, wekî dixwazî navê te kitêba jiyanê de bê nivîsarê, wekî dixwazî emrê heta hetayê bistînî, wekî dixwazî ji mirina duda aza bî, ji xezeva tê xilas bî, îro gere tu Îsa qebûl kî. Îsa ye tenê azakirin, Îsa ye Xwedan, Îsa ye Xilaskar. Çimkî ewî got, Kes nikare bê cem Bavê min, pêştirî min, çimkî ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan. Îsa rastî ye, Îsa Xwedan e, Îsan xwe, Îsa Xwedê ye, Îsa Efrandarê erdê û ezmên e. Ewî bona me, bona meriva, Ewî padşatiya xwe ya ezmana hişt, ewî rûmeta xwe ezmên de hişt, pey ser vê dinyayê bû. Ewî xwe kete dilqê meriva, xwe kire mîna xulamekî û heta mirina ser xaçê jî qayil bû. Bona vê yekê jî Bavê Xudan, Bav Xwedê, navekî Îsa pêşkêşê Îsa kir, wekî ji hemû navî bilindtir e, wekî ber navê Îsa her milet, her qebîl, her ziman tavin û Înkar îqrar kin wekî Xwedan Îsa Xelaskar e û kêleka milê Bavê rastê yê rûniştî ye. Kitêba Pîroz de ez ê cikî jî bixwînim gelê xwişk û bira û em ê pey re dua bikin. Eva kitêba Eyantiyê ye serê bîstî, rêza 11 de û ji ez ê bixwînim. Hingê min textekî mezinî 40 qerqaş dît û yek li ser rûniştî bû. Erd û ezman jî ber wî betheva bethe dibûn û dewsa wan kifş nedibû. Wê hingê min miriyêt biçûk û mezin dîtin ku li ber textê sekinî bûn. Kitêb vebûn û kitêbeke dinê jî vebû awa gotî kitêba jiyanê. Dîwana miriya angorî wan kirêd wan kitêba de nivîsar hatine kirinê. Berê miriyêd xwe dan mirinê û diyarê mirinê jî miriyêd xwe dan. Dîwana her merivekî ji wan angorî kirinêd wan hate kirinê. Hingê mirin û diyarê mirinê hatine avîtinê nava gola êgir. Ev gola agir mirina dudo ye û navê kê vê kitêba jiyanê de nivîsar tune bû ew hatine avîtinê nava gola agir. Eva ew kitêba jiyanê ye çaxê Îsa şagirtê xwe re got, Li wê yekê şav in wekî navê we ezmana de hatiye nivîsarê. Navê bawermendê Îsa bi xûna Îsayê pîroz hatiye nivîsarê. Û herkê we guhdar bûn we bihîst, vira nivîsara pîroz de divêje wekî mirin û diyarê mirinê jî avîtine hatine avîtinê nava gola agir. Hûn hila evê carekî ser van xebera bifikirin û dişirmîşvin wekî agirê dojê wê nava agir de bişewite û wê cefê bivîne wê here indave eva seva mirinê jî dibêje ekî mirina dudo ye mirinê xaxa têkeve nava mirinê. Gelê xwişk û bira îro Xudan Îsa pê bedena xwe derê ezman vekiriye wekî her merivek yê ku gazî navê wî pîroz dike xilas be. Çimkî nivîsar e, Ew ê ku gazî navê wî dikin wê xilas bin, ew ê ku wî îqrar kin wê şermê de nemînin. Yê ku bariya xwe wî bîne ew şermê de namîne. Îro Kitêba Pîroz me hîn dike, îro Ruhê Pîroz gazî hemû meriva dike, îro Xwedê xwe xwe gazî hemû meriva dike bona azabûnê. Ev 2000 sal e Xwedê sebra xwe tîne wekî her merivek wekî bê azakirinê neçe inda nebe. Li gele meriv îro xebera Xwedê Dilê xwe ber venakin, dilê xwe dikine kevir, çawa nivîsar e, serhişkiyê dikin, miqabilî Xwedê diçin û xwe dixapînin. Pê gotinê merivê başqe wekî îro tenê Xwedêk heye, tenê yê ku jiyanê dide, yê ku derê ezmana vekiriye ewa Îsa ye, ewî pê bedena xwe vekiriye. Îro tu dikarî gazî navê wî kî û ji vê xezeva tê xilas bî. Bira navî bimbarek pîroz ve, ez şikirbûna xwe didime navê wî wekî ewa ji ezman hat, ewa hat vê derê, ewa ser vê dinyayê hat, bona yê mîna min hate xaçkirinê û ez xwe xwe dîtim nava vê dinya gunekar de û ez nas kirim çawa zara xwe û ez îro bihar im wekî pêxûna wî ye pîroz navê min ezmana de lêkirî ye û wisa jî navê wan meriva yê ku bihariya xwe li wî tînin. Şikir ve navê wî re. Ewî got, Ez we sêwî nahêlim. Ez we sêwî nahêlim. Ewî xebera xwe Gotina xwe anî serî û ev ew eva ew roj e, ew roja ku Rihê Pîroz çaxê ji ezman peya bû. Îro her kê dixwazî azavî mora Xwedê bistînî, bey naskirinê cem Xwedê çawa zara Xwedê Îsa qebûl ke, çawa Xudan û Xilaskar. Tenê Îsa dikare te xilas ke. Tenê Îsa dikare rêberiyê bike. Tenê Îsa dikare ber Xwedê bisekine Bona me xever de û ber Xwedê seva me navçîkiyê bike wekî me aza ke. Çimkî Îsa pê xûna xwe yî pîroz di çawa nivîsara kitêba Îbraniya de carekê û hertim kete cê herî pîroz, kete cê herî pîroz, ewî derê Cê herî pîroz bona her merivekî vekiriye. Ewî pê mirina xwe ya ser xaçê nivîsare wekî Îsa çawa ser xaçê çaxê mir ruhê xwe da. Peristgahê de perda wextê cê herî pîroz Başqe dikir qelişî jorê heta jêrê, qelişî û ew derî vebû, ew derî îro bona yê mîna min, yê mînanî te gelî xwişk û bira vebûye û tu îro dikarî ne ku pê kahîna, pê merivê başqe îro dikarî bihariya xwe li Îsa bînî û têkevî cihê herî pîroz. Xudan ew derî vekiriye û gazî dike. Navê wî bimbarek pîroz be. Em ê dua bikin. Dilê xwe ber Xwedan vekin wekî hûn jî evê azayê bistînin wekî emrê heta hetayê de bijîn. Me hêja xwend wekî hemû yê ku gura Xwedê nekirin navê kê kitêba jiyanê de tune bû ew avîtine gola agir û navê wê jî mirina duda ye. Bira kes dişirmîş nebe wekî meriv ji fîzîkî ji qal derdikeve û diçe meriv Ew rihê remanî ye, rihe namire, rihe wê here wê derê kê kê ra qulix kiriye, pesnê kê daye. Erkê tu îro Xwedan qebûl dikî, rihê te yê here cem Xwedan erkê qebûl nakî. Tu xwe xwe zanibe çawa êzdiyê me divêjin wê ber mîrê xwe. Lê wê ber mîrê xwe ewna yê isa ne ku divine diaçî ewna divine nifirçê wana yê ku ewna xapandine. Îro erkê dixwazî wekî ber Xwedan diaçî vî, Ber Xwedê xwe, ber Îsa, îro wî qebûl ke, mizgînî îro hatiye dayînê, îro Xudan dixwaze te aza ke. Navê wî pîroz be. Dilê xwe eşq neke û neke kevir. Gazî navê Xudan ke. Em ê niha dua bikin, tevî me tave ber Xudan dua bike û gazî navê wî pîroz ke. Bila navê wî pîroz be. Amîn. Bavê me yê ezmana, şikir ji navê te yê pîroz re Xudanê min. Xwedê min, ez şikirdar im navê te re Îsa, seva vê rojê Xudan. Ev mizgînîke mezin e Xudan îro bona her meriva, bona me Xudan. Îro eva ew roj e wextê Ruhê Pîroz çaxê te ji ezman işand, hat. Kete dilê hemû merivî. Xwedan Rihê te yî pîroz îro dilê biharmendê te de ye. Îro ew Rihê te yî pîroz şadekî hemû meriva re dike wekî em zarê te ne. Îro pê wî Rihê pîroz em gazî navê te dikin Bavo, şikir ve navê te re Bavê me Xwedanê me. Xwedanê min, ez bona wan meriva gazî navê te yî pîroz dikim Bavê min ê ezmana. Yê ku hê tevî te li hev nehatine tu qebûl nekirine çawa Xwedan û Xilaskar. Tu pê Ruhê xwe yî pîroz dilê wan keve. Te got tu mirina gunekaran naxwazî Xwedan û te ewa pê mirina xwe da îzbatkirinê. Te ezman heşt tu peyê ser vê dinyayê bûy tu çûyî ser Golgotayê Xwedan. Te Ruhê xwe da wê derê te bedena xwe seva me xaç kir û tu roja siya ji mirinê rabûyî Xwedan. Eva mizgînîke mezin e bona bawermendê te, wekî te mirin alt kir tu ji mirinê rabûyî Xwedan. Rema xwe ser wana bike. Rema xwe ser miletê me bike wekî te nas bikin çawa Xwedan û Xilaskar. Xwedan navê te pîroz be. Navê te bimbarek be. Ez gele ji te razî me bona wan kirinê te çi ku te seva min kiriye, çi ku te seva mala min kiriye, çi ku te seva malbeta mala bavê min kiriye û tu dikî Xwedan. Ez şikirdar im navê te re. Wekî te em dîtin evê dinya em da bûyê de. Tu kêleka me ve derbaz nebûyî Xwedan. Navê te pîroz be. Te em xwe re zar hesav kirin. Te navê me ezmana da nivîsar Xwedan. Şikir ve navê te re. Ez şikirdar im navê te re. Tu hêjayî wekî em pesnê te bidin ber te tavên Xwedan. Çimkî tu yî efrandarê erdê û ezmên. Navê te pîroz be. Bav, Kur, Ruhê Pîroz. Amîn. Şikir be Xudan xayê me re gelî xwişk birayê me yê hezkirî, gelek temaşvanê me wekî îro Xwedê ev mecal da me dîsa em ser xebera Xwedê ser mizgîniya Padşatiya esmana xeber dim. Ez dixwazim piştî Xwedê teva xwişk birê xwe şikiriyê bi me Îsa, razîbûnê bi me Xudan xayê me xilaşî me wekî heta îro em hene ewî em xayî kirine. Gelî xwişk bira rojê axiriya çetina de hê gelek lazim e wekî em nêzîkî kerema Îsa bin, nav xebera Xudan de bijîn û şikiriyê bidine Xuda. Çimku çaxê em şikiriyê dine Xwedê, qewat ji Xudan me de tê çimku em bihar dikin. Em dijîn hene ewa rehm kerema wî ye. Şikir be wî re. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, ez dixwazim ji kaxazê mizgîniya Meta îro çend xebera bixwînim û teva we dêna xwe bine xebera Xudan. Çi dibêje bona Xwedê nasê ser vê dinê, bona cimeta ser Xwedê ser vê dinê, bona rojê axiriyê, bona ewan rojê em dijîn. Berî 2000 sal pêş da Îsa çaxê teva şagirtê xwe hîm dikir, keremetê Xwedê dikirin, nexweş qenc dikirin. Axiriyê wan re got bona xaçkirina xwe, bona wekî wê here Urşelîmê, wê bikujin, wê xaçkin, wê bêne bê zêrandinê, lê wê roja siya qiyametî bistîne. Û şagirtê xwe re got wekî hûn ê qewatê bistînin, wê rihê pîroz bê ser we, hûn ê xebera min toma topa dinê de bireşin. Ev 2000 sal e xebera Xwedê tê sêrî, hatiye sêrî, îro bi guhê dilê me Xudan vekiriye wekî em jî ew ê xeberê binêrin û Serê xeberê bifikirin gelî xwişk-birayê hezkirî. Serê bîşara Mata belkî her kes me mal da yanî tenê cara ew ê kawazê xwe evan cihê hatina Îsa Mateos Mata serê bîşara serê bîstiyekê Mizgîna Lûqî Serê 13 Markos em bixwînin bona rojê axiriyê, Xudanê me çima ew cî timam mizgîniya da got rona rojê axiriyê. Wekî hişyar bin, wekî haş xwe hebin, wê hatina min e dida ça be. Çimku ewî tembî da şagirtê xwe, hilhate esmên ewrekî ew hilda, got ez diçim we ra cî çêkim, ez herim, ez ê vegerim we bibime cem xwe. Em hîviya hatina Îsa ne, me bariya xwe Rabûna miriya Îsa haniye. Îsa mirin alt kiriye, gune alt kiriye, rem me kiriye, gunê me afû kiriye, pê xûna xwe ya pîroz bexşandiye, ji mirinê rabiye, kêleka bav xwe dan rûniştiye bona me qenc xeber. Niha ew dengê me dibî û ew dixwaze wekî ew ê gumanê de em amin bin. Şikir be Xudan re. Xebera sisiya da nivîsar e şagirtê wî çaxê tû bûn jê pirsî got, Çaxê ew ser çiyayê Zeytûnê rûniştî bûn, şagirtê wî tenê nêzîk hatine cem û jê pirsîn, Bêje me ewan tişta kîngê wê biqewime û nîşanê hatina te axiriya vê dinyayê wê ça be? Îsa cihaba wan da û got, Haşxa hebin ku tu kes we nexapîne. Çimkî gelek wê pê navê min bên, bêjin, Ez im Mêsîh, ez im Xilaşî. Û wê gelek geleka bixalifîne. Bona hûnê dengê şer û behsa şêr bibihîn. Lê haş xwe hebin, hûn xwe inda nekin. Gerekî ev tişt biqewimin, lê ew hê neaxirî ye. Milet rabine li ser mileta, padişatî li ser padişatiyê, cî cî xelayî celayî erdhej bibin, lê eva hemû mîna êşê kulfetê ye ku dest pê dikin di girinê de. Hingê wê we bidine cefa, bikujin, bona navê min ber çavê hemû mileta hûn ê reş bin. Hingê gelek gelek ji rê wê bikevin. Nemamiya evda nemamî hemiya da bikin û ber. çavê wan bikevin. Gelek pêxemberê direw wê derkevin, gelek bixalifin, ji dest zêdebûna neheqiyê hezkirina geleka wê sar be. Gelê xûş birayê min e hezkirî, ez dixwazim sevan her xeberê danzdeh û sêzdeh hinekî em xeber din. Ji dest zêdebûna neheqê hezkirina geleka wê sar be. Lê kê heta xilaziyê deyax ke ew ê xilas be. Û ev mizgîniya padşatiyê wê li nav temam dinyayê bê danasînkirinê ku hemû mileta re bibe şedetî hingê xilazî wê bê. Şikir be rem kerema Xwedê re. Şikir be bi navê xebera rastiyê wekî devê Xudan xayê me derket Îsa cihaba şagirtê xwe da, bona hatina xwe dida, bona hazirbûna civîna wî, bona zarê wî, Padşatiya esmana, nêzîkaya hatina wî, me ça xwend ji dest zêdebûna neheqê hezkirina geleka wê sar be. Gelê xwişk birayê min e hezkirî. Em zanin xebera Xwedê me re dibêje kî Xwedê isa ji vê dinyayê kir wekî kurê xwe tayê tenê da wekî her kesî ku bihar kin xilas bin hinda nebin. Xwedê hezkirina xwe kurê xwe şand. Îsa xaxa hezkirina Xwedê ye. Ew kerem ji Xwedê de ne. Ewî ser çayê Golgotayê hezkirin da îzbatkirinê, da qetandinê û emrê xwe da wekî îsan bikaribê da vegere, gunê xwe nas ke, qebûl ke hezkirina esmana hatî, qebûl ke mizgîniya padişatiya esmana, qebûl ke Îsayê nûranî çaxayî xwedanê xwe bijî ew ê hezkirinê de, bimeşe ew ê hezkirinê de û zêde be ew ê hezkirinê de, çimku hatina wî de Gelî xwişk bira, ew ê ku hezkirinê dane, ew ê ku gumana xwe datine ser Xwedê û roja me xwend, vira nivîse lê kê heta xilaziyê teyax ke, ew ê xilas be. Gelî xwişk birayê min e hezkirî, em dêna xwe din vî zemanê em dijîn îro, çi tê sêrî kulfet çaxê dikeve ber êşa razanê, çiqa dikişîne, çend meha dikişîne, nêzîk e. Mesela Îsa hanî wekî ev tişt têne sêrî, hûn bizanibin ez piştgirî me. Îro gelek kitêba pîroz, Peymana Nû de sa jî şagirtê Îsa Pavlus bona hatina Xudanê me, Xweyê me, hatina wekî civîna xwe li esmên nêzîk dibe. Em jî gerekî karê xwe bikin. Dinê îro karê xwe dike, dinê îro her kes ji xulê xwe de gîro ye, lê bendê ku gumana xwe dayîne ser Xwedê. Îsanê ku Îsa qebûl kiriye xweyî Xudanê xwe, ew jî bi xofa Xwedê mala xwe ya ruhanî çêdike. Gelî xwişk-birayê min e hezkirî. Pavlo şagirtê Îsa, şa xebera Romiya da serê pênca dinivîse em pê bihariyê hatine rest hesabkirinê ber Xwedê pê Îsa Nûranî. Rastiya Îsa, rastiya Xwedê me da vebû pê Îsayê Nûranî. Ewî em ji guna xilas kirine. Ewî em azad kirine ji binyata kem. Çimku Adam da nivîsare hemû meriya gune kir, lê Xwedê kurê xwe bedena xwe şande ser vê dinê. Îsa bedenê da ser dinê geriya. Tu xirabî, tu gune tê de tune bû. Ew xwe xwe Îsa merî bû ser dinê digeriya. Hizkirina Xwedê heqa mezin bû. Wekî keremetê mezin dikir. Qewat qewata Ruhê Pîroz ser hukim kir. Û ewî mîrê cina re şerê xwe danî, mîrê cina alt kir. Wekî her kesî wî qebûl ke, miqabilî binyata xwe bimîne. Yekî însan bikaribê da xwe yanê binyata xwe kem alt ke. Yanê xeberdana xwe da hişyar be. Yanê yan xeberê xwe çimku Îsa got her xeberê devê we derkeve hûn ê cihabê bidin. Îro em gerekî Xwe ene nekin ber Xwedê bona evê xeberê, bona hatina Îsa. Xebera Xwedê tê serî dibe rojê axiriyê. Ev mizgîniyê nava temam mileta wê bê danasînkirinê. Tu car gelî xwişk bira wî cûreyî nehatiye danasînkirinê ça îro. Em dizêne xatinê de kî topa dinê de pê hemû mileta, pê devê hemû zara mileta mizgîniya Îsa tê şirovekirinê. Pê onlaynê, pê Sputnikê temam dinê topa dinê kê naxwaze bibî ew jî dibî. Lê vira nivîsare bona şehadetî wekî nişkê we nebêjin me nebîste. Gelî xwişk birayê min e hizkirî. Gelî zilamê wekî te vê. Xeberdana me dibîn. Em ê zû direng zanî Îsa cîkî got gelî gote şagirtê xwe got ki îsan timam dinê qazanc ke lê rihê xwe hinda ke çi feyde. Îro jî em dizaninê de wekî topa dinê heft milyard merî dijîn, îsan dijî û nava hemû mileta de, nava hemû zirava, nava hemû qebîla de îro hene meriyê Xwedê xof, hene meriyê Xwedê nas, hene wekî kerema Xwedê wan re vebiye û nava temam mileta de tê bihîstan heva xebera Xwedê tê sêrî. Carkî esa nava pizmamtiya me de camêrekî gote min goşî ku got eva çi ewa camêr, eva çi biharmendî ye, berî tiştê ha tune bû. Erê min got welê Belkî berî tişt ha tune bû lê Îsa got zemanê axiriyê, rojê axiriyê temam mileta de wê bê danasînkirinê. Çi ku devê Îsa derket gerekî bê sêrî. Lê ger wekî tê sêrê îro em çi difikirin ser emrê heta hetayê? Em ça xwe hazir dikin? Em ça karê vê dinyayê dikin wekî bijîn, wekî bixebitin, wekî qazanc kin? Eva wedelû ye. Em dizanin tiştê ku dîne dîtinê wedelû ne. Lê ça em ê xilasbûna rihê xwe çimku xebera Xwedê me re vekiriye, vedike kitêba pîroz wekî emir tenê ser vê dinê nine. Îsa got, Diyarê miriya de em ê temam bîna mîlaketa bin. Wira rihê me yê xilas be. Wira ronaya Xwedê de em ê bijîn. Wira êdî em qal bi derkevin. Ev qalbê me xûn û goşt nakeve padşatiya esmana. Xûn û goşt ji axê hat çêkiriye Xwedê, ew ê vegere axê em wisa dibînin wekî îro meriya tesmîlî xaliyê dikin û dirize hestiyan diçe. Gelek jî di Xwedê daniye îsên de pey miriyê xwe gelek mecala dikin wekî qenciyê bikin yanê tiştekî bikin wekî rihê wan xilas lê îsan çaxê qalbê xwe derket ew êdî nikarê da rihê xwe xilas ke. Ew rihê qalb da dikarê tobe ke, lema Îsa got, Tobe kin, bariya xwe mizgîniyê bînin, Padşatiya esmanan nizîk bûye. Lê ku yê tobe kirine, yê ku qebûl kirine, îro lazim e wekî berê tobe kirinê bijînin, berê mizgîniyê qenc bînin. Yanê pê emelê xwe, yanê pê jiyana xwe ser wê dinê îzbat kin, ne ku ça bîna şagirtê Îsa dibê êdî ez najîm. Îsa bihariyê min da dijî. Yanê em berê me çi dixwast me dikir, lê Îsa qîmetekî giran em kirîne. Ewî xûna xwe pîroz daye bona me. Ewî rihê xwe yî nûranî ser me de şandiye. Ewî xebera xwe kamil me re vekiriye wekî em xebera wî de bijîn, emrê xwe vî nislê xirab xilas kin. Rihê xwe wekî wê heta hetayî bijî. Şikir be Îsa re, gelî xûşbira. Ez dixwazim piştî Îsa Wekî her kesê ku dibî bisene û bifikire. Niza çima nivîsare wekî ji dest zêdebûna neheqiyê hezkirinê gelekî sar be. Wekî em hatêna xatine dinyayê gelî xwişk-bira hê berî qe em me biharî nas nedikir. Cimeta miletê me gelek xîret nav de hebû, gelek hevda şerm hebû lê îro ew tişt temam hatiye hildanê. Çimku şagirtê Îsa cîkî dinje zemanê xirab wê bê. Îsanê bibine xwehiz, însanê bibine perehiz, wê bibine xwerazî, wê gura dê û bavê xwe nekin û gelek şagirtê Îsa wê kaxazê Pavlus serî sisiya Tîmatêwos da dinivîse ke em dixwînin, dibê ewana rûva wê bêne xuyanê Xwedê. Xwe têne Xwedê nas, lê nav xwe de yanê fikrê xwe de yanê rihê xwe de yanê dilê xwe de ewna dûrî Xwedê ne. Ji meriyê isa jî xebera Xwedê divê dûr bin. Çimku ne ku ew ê dibêje ez Xwedê nas im, Xwedê nas dikim. Ew ê ku xebera Xwedê de dijî û dimeşe yanê diqetîne emrê xwe tesmîlî Xwedan kiriye yanê hemû xwestina xwe hij Xwedan Xwedayê xwe dike û hezkirinê de pêş de diçe wekî hezkirinê bikeve padişatiya esmana. Hezkirin gelî xwişk-bira xeber nine, hezkirin Xwedê ye. Xwedê hezkirina xwe pê Rehê Pîroz serê 55 Pawlos dinivîse kaxazê Romiya de hezkirina Xwedê pê qeweta Rehê Pîroz tê nav rihê me de. Heke em bikarin bibexşînin, ça Xwedan em bexşandine. Em zibir bin ji xebera ji vê dinyayê çimku em dizaninê de wekî em zarê padşatiya esmanan e. Rast em ser dinê dijîn, rast em wî qalbî de dijîn lê gura qalb nakin. Qalb miqabilê rihê me ye. Îro rihê me. Xebera Xwedê standiye, nû standiye, emrê nû standiye. Lema ez dixwazim evan xeberê xeberê bîşçara da gelî xwişk birayê min ê hezkirî, gelî Xwedênasê ku îro dengê min dibîn, yê ku îro soz dane Xwedan, yê ku îro dibîn dengê Xwedan, yê ku îro dixwazin pey Îsa herin. Îsa got, Hero xaçê xwe hildin û pey min bin. Hero xwe mirî hesab kin bona navê xwe, hero xwe bona guna mirî hesab kin û jiyanê de bijîn, Îsa de bijîn heta ku Îsan tê. Lema vira xebera Xwedê, Îsa pêxembertî kir, hingî şagirtê re xwe re got, Bona rojê axiriyê cimeta Xwedê wê betsar bin, wê hezkirinê kêm be. Îro em dêna xadinê de ew xebera Xwedê tê serî, çi nivîsar e, erdhej jî dibin, nexweşî zî zêde bûne, hezkirin jî kêm bûye, miqabilî hev jî diçin, nava her mileta de Xwedênas wê bêne zêrandinê, lê kê heta axiriyê teyax ke, sebir ke, ew ê rihê xwe xilas ke. Cîkî nivîsara Kitêba Pîroz de Îsa got, Pê sebirê rihê xwe xilas kin. Sebir lazim e me re wekî em rihê xwe xilas kin. Em bihar dikin xofa Xwedê, kerema Îsa, xebera Xwedê diqewate wekî ew ê sebirê nav mîna sikek nav me de wekî em dêna xwe nedine çetinaya, dêna xwe nedine hebûna vê dinê, dêna xwe nedine mecalê ser vê dinyayê lê fikra me de, dilê me de jiyan heye, emir heye. Wekî em rûkî Îsa got çaxê ewa tişta timam têne serî şa bin. Pesnê Xwedê bidin. Xilasbûna we nêzik be. Îro gelê ez vê mizgîniyê ez dixwazim her kesî re bêjim. Wekî çiqas jî em ser vê dinyayê bijîn lê roj hatiye nêzîk bûye. Xwedanê me got wekî serê xwe bilind kin. Ne ku ber xwe kevin. Ne ku şa bin. Wekî zûtirê hûn ê bêne hildanê. Zûtirê ew derî vekirî mîlaketê boriyê xin û çaxê boriyê lê xist. Ew ê ku pê Xwedê mirine, ewnayê qiyametiyê bistînin. Ew ê ku sax wî qalbê xwe serê 15 de Korintasca de Poğus, Sapavlos şandî Îsa nivîse, ne ku wê hemû bimirin, lê hinek wê rojê axiriyê bêne guhastinê. Deqekî de heta çavê xwe biqutînî vekî Rihê Xwedê, Rihê Pîroz ku ew kerem me kiriye wê bêne hilhatinê. Hinekî dêna xwe binê de wekî êdî Xwedênas vira nemane. Wê sibê zû rabin gelek xebera Xudan dibêje du merî wê nava cî li wî nadan yekê bê hildanê yekê bimîne. Du bira wê nava zeviyê de bixetin yekê bimîne yekê bê hildanê. Îro ez dixwazim xwe û we xwe re bêjim wekî em xwe ene nekin gelo Îsa îro ez û ewra we bê xuyanê. Rihê min şa dibe, hîviyê ye ez hazir im wekî Îsa ew ê boriya wî dengî wî bibîn. Çimku Îsa got Zarê min, pezê min dengê min dibî, ez im şivanê qenc. Kê pey min bê, ez kî derê bim, ez ê wira bim, hûn ê wira bin. Şikir be Xudan ra. Şikir be bona rem kerema Îsa. Bira Xudan arî min weke gelî xûş bira, em hê îro nêzîk bin. Çimku wê zêrandinê zêde be. Çetinayî zêde bin, nexweşiyê zêde bin, erdhejê zêde bin. Em îro dibînin wekî topa dinê ber xwe dikeve lê şikir be Xudan re. Ez dikarim dixwazim şikiriyê bime Îsa. Ewan rojê axiriyê me dua dikir Xudan pê birakî me re şehadetî da û pê Rihê Pîroz got wekî gelekî şikiriyê bine Xwedê çimku ez we xwayî dikim. Ewan nexweşiya da wekî ev vîrusa nayne nav we de tune ne. Lê gelî xuşûra belkî Xwedê naşî car nexweş dikevin. Hineka wê pê nexweşiyê jî hilde, hineka wê pê bide xebatê bona zeveke paletiyê. Rojê axiriyê hatine. Evan tişta ceribandinê ser vê dinê em jî dijîn. Em jî nav vê dinê dernakevin. Em jî miqabilî dewletê naçin. Wekî dewlet dibêje tob nebin yanê em miqabilî wan naçin. Isa jî gura dewletê dikin lê em bihariya xwe xwayî dikin. Lê em rihê Xwedê xebera Xwedê de dijîn. Lê em nikarin de top nebin û pesnê Xwedê nedin. Malê xwe de du merî sê merî kî derê hebin wira ez wira me. Îsa got, Wekî tenê jî got derê otaxa bigirî oda xwe diakî bavê te yê esmana ku nayê dîtinê wê bibhî dengî te û cewaba te bide. Bira Xudan alîkariya me de be ekî em bihar kin û bijîn evan kitêba pîroz hê nêzîkî xwe hê nêzîk bin gelî xûş bira hê êlim bin ber Xwedê wekî ew kerema Xwedê zêde be ser me de şikir be Îsûs re. Ez dixwazim teva we pê navê Îsayê Nûranî dua kim şikiriyê bime Xwedê. Wekî ev kerema Xwedê me re hatiye vekirinê. Gelê xwişk-bira, niha em çok din ber Îsa. Em ê dilê xwe ber Xudan vekin. Em ê bêjine xayê xwe, kayînê me, wekî kêleka bav Xuda rûniştiye. Îsa niha tev me ye, me da dijî. Xebera wî emir û jiyana me qebûl kiriye. Îsa got, Ez diçim kêleka bav Xwedê qenc xebirdim. Şev roj ew dengê zarê xwe dibî. Îro çetinayê me hene. Îro problemê me hene. Îro belkî nexweşê me jî hene. Belkî gelek mecalê başqe hene lê xayê me heye. Em bêxayî ninin, em xayî Xudan in. Xudanê me pût nine. Xudanê me kevir kuçik nine. Xudanê me mirin alt kiriye. Xudanê me rehm me kiriye. Û gote me dilrehm bin ça Bavê we yê esman e. Em bi anegorî rehm keremayî, anegorî xebera ya pîroz dilê xwe ber Xudanê xwe xayê xwe vekin. Birêjne ber, xwe bavêjne dest pê Îsa, wekî îro dibî kî derê bî, niha Xudan dengê te dibî. Em dua kin Xudan, miletê me were remê, van rojê axiriyê, bide ber bexşa cefayê xwe, xûna xwe ya pîroz hişyar ke û gelek, ne ku tenê miletê me, hemû milata, hemû qebîla, hemû nava temam hemû mileta de ew mizgînî tê reşandinê. Şikir be bona kerema Îsa. Şikir be bona ronaya Îsa ser me de dişîne. Şikir be bona mizgîniya wî, bona kerem û rehma wî em razî ne. Dixwazin teva we şikiriyê me Xwedê bona xemê xwe, bona mecalê jiyana xwe. Lê berî her tiştî gelî xwişk bira ça Îsa serê şeşa de xebera 33 Meta de got pêşê padişatiya esmên bixwazin, rastiya Xwedê tiştê mayîn wero bê danî. Cê pêşê Îsa, cê pêşê padişatiya esmana, rastiya Xwedê, ne ku rastiya me çêkiriye, ne ku rastiya pê qanûnê tê, rastiya pê bihariyê ji kerema Xwedê tê. Wekî Îsa daye me bê heq, ewî, gelî xwişk bira, ewî cefa dîtiye, ewî ew yek kiriye pê xûna xwe ya pîroz, ewî mirin alt kiriye, got ez teva me heta ku tazbûna dinê. Ez dixwazim teva we ber Xwedê çok dim, şikiriyê bine Îsa dua kim bona cimeta Xwedê ha. Hemû ca kê dengê xebera Xwedê îro dibî şikir be Îsa re. Mala te ava be Îsa Nûranî. Ez te razî me padşayê erd û esmana. Razî me rem kerema te. Razî me razî me bona bexşandina guna. Razî me bona vê mecala te dayî me Xudanê min. Eke em şehadetiya te bêjin û bijîn Xudan xweyê min. Şikir be, şikir be rema te. Şikir be hizkirina te, şikir be bona xûna te pîroz, bona rabûna miriya. Em razî ne te, tu dengê zarê xwe dibî. Em rica dikin Xudan her nexweş îro hene. Dengê te dibîn gumana xwe dane ser te Xudan ber te tabin, ber te bişkên dilşikestî bin ji te bistînin bihariyê bi rem kerema te. Şikir navê te be. Saje ez rica dikim weke ew xebera te mizgîniya te xweyê min î qenc nava hemû mileta de. Sa ji nav miletê me de bê danasînkirinê bona xilasbûna rihê me. Ne ku tenê bona şehadetiyê li bona xilasbûna rihê me. Xweyê me Xudanê me bira her tiştî de navê te pîroz be, padşatiya te bê. Bavê ku rihê pîroz. Alêluya. Amîn. Îsa Xwedan benekar e, Hejar bê kes nekar e. Guna bije me li wê dabe, bi ser wêyê nefsa me neveke. Îsa Xwedan benekar e, tu car bê kes nekar e. Guna bije me li wê dabe, bi ser wêyê nefsa me neveke. Bê xûna xwe dem kerî, ceza kişand û çerçerî, tu şivanê me yî qencî, efrendarê erd û ezmanî. Bê xûna xwe dem kerî, ceza kişand û çerçerî, tu şivanê me yî qencî, efrendarê. Bihevîne ew ê xêrê remê bibîne. Hûn bawer kin Îsayê rastî riya mir û azayî her kesê wî bihevîne ew ê xêrê remê bibîne. Xwişk birano hûn bawer kin ber wî tabin da bikin kê baweriya Îsa bîne ti car şermî ew namîne. Xwişk birano hûn bawer kin ber wî tabin da bikin kî baweriya Îsa bîne ti car şermî ew namîne. Ti car şermî ew namîne. Jîna min çirayem wekî bê te ez dijîm qeweta min jî tune ez ji guna xilas bim ez ê rûnê naxwazim ruhê pîroz dixwazim dilê xwe jî vedikim wekî ta tê da bijîm. Min şabûn jî nedîtiye tenê êsîr bûn dîtiye tenê tê min xilas kî û rehetê bedî min te dilgê min ji behîst barê min jî sivik kir şabûn kire dilê min emrê dirêj te da min te dilgê min ji behîst barê min jî sivik kir şabûn kire dilê min emrê dirêj te da min. Destê xwe jî bide min emrê pîroz da bijîm. Bimbarek e Xudan Xwedê me yê zor û zêndî, kîjan xweyê hezkirina bê helekar e. Bimbarek e Xudan Xwedê kîjanî bi destê Îsa Mesîh ev mecal careke din ê me re çêkir wekî em bikaribin tevî hev ber riyê wî pîroz hazir bin û dîndara wî şa bin. Şikir Xwedê re gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Bira edlaya Xwedan Îsa, hezkirina Bav Xwedê Pîroz û wisa jî heleqetiya Ruhê Pîroz tevî me hemiya be û bira Xwedê qewatê bide me, em hemû bi Ruhê wî Pîroz nava emrê xwe ser vê dinê de bêne rêberîkirinê. Cîkî dixwazim ji derheqa Xebera Xwedê de bînim ziman, çawa min got gelê xwişk û bira û dixwazim biwekilînim, wekî xeberê Xwedê lal û dur çêtir in. Xeberê Xwedê zêr û zîv çêtir e. Xeberê Xwedê wek baranê ne, çawa baran cê badlewa nabare, Usa jî xeberê Xwedê cê badlewa nayêne gotinê. Bira Xwedê qewatê bide Ev nivîsarê pîroz ku îro me bihîstin, em dilê xwe de xwey kin, çawa şîret, wekî emrê me de, emrê me yê ruhanî de, em mînanî dareke nav baxçê Xudan de berê qenc bidin. Çimkî Xudan Îsa got, Her merivekî ku xeberê Xwedê dibihê û pêk tîne, ew mînanî wî bendê serwext e, yê ku mala xwe ser kêvir çêkir. Û gava lêyî têfan tofan rabû wê malê xist, ew mal hilneşiya, cî da ma. Lê got ew merivê ku xeberê Xwedê dibê û pêk nayne, ew mînanî wê wî bendê bêfehm e yê ku mala xwe nek ser kêvir çêkir, lê ser qûmê çêkir. Û gava lêyî tofan rabû wê malê xist û wêran kir. Yanî ew mal ber mîratê çû. Usa jî, heger tu ez, tu kê hebe, îro xeberê Xwedê dibihê û davêje pişt guhê xwe, ew mînanê wî bendeyî ye, yê ku mala xwe ser ûmê çêkir. Û gava bê wextê cêrbandinê, hevalê min, birayê min, xwişka min, Tu kesê te yax neke, ew malê wêran be û ew malê ber mîratê here. Ber wê yekê ve Xudan Îsa got, Binihêrin hûn çawa dibihên. Çimkî Xudan Îsa got, Her merivek mînanî darekê ye. Û Nivîsara Pîroz me re dibêje, Ew dara ku ber nede, tê birînê û avîtinê nava êgir. Xebera Xwedê me re dibêje, Va bi vir ber koka darê hazir e. Ew dara ku ber nede, wê bê birînê û avîtinê nava êgir. Bira Xwedê qewatê bide me, gelê xwişk û bira. Û usa jî hindava derheqa xebera Xwedê de cîkî ji gotina Xudan Îsa dixwazim bînim ziman, gava Xudan re gotin, Xazil li wê kulfetê ku şîr daye te. Xudan Îsa got, Hê xwaze li wan yê ku xeberê Xwedê dibihên û pêk tînin. Kûr bifikirin, hê xwaze li wan. Nek tenê Meyrema ku Xudan Îsa jê welidî xwazilî ye, lê usa jî her merivek yê ku xeberê Xwedê dibihê û pêk tîne hela hê xwazilî ye. Bira Xwedê qewatê bide me ku îro Xwedê Wextê ram û keremê me re dirêj kiriye, çawa bira anî ziman, got nêzîkî eva 2000 sal e Xwedê însên sebir dike. Bi rastî jî wê sebir ke heta wî wextî. Gava Kurê Xwedê civîna xwe ji vê dinyayê hilde. Û Nivîsara Pîroz me re dibêje, Te çawa xwey kir xebera min, usa jî ez ê te xwey kim roja xezebê ku wê bê serê dinyayê. Xwedê usa jî birayê min, hevalê min, xwişka min wê te xwey ke ji wê xezebê ku wê bê serê dinyayê. Û tu tiştê ku wê bê serê dinyayê wê neyê negîje te. Bira daha Xwedê ser we hemiya be gelê xwişk û bira. Xudan Îsa. Nava hînkirina xwe de temîke hat da şagirtê xwe û gote wan berî ku wê bi destê Cihûdayê nemam biketa destê serekkayîna qanûnzana Fêrisîya û wê bidana destê pûtparêza, ewî şagirtê xwe re got, Timê hişyar bin, diha bikin ku hûn nekevne nava cêrbandinê. Gelê xwişk û bira ji dest wext ez nikarim her cihî kîjanê derheqa cêrbandinê de, derheqa ew qewmandinê ku têne serê me bawermenda bixwînim, lê ez ê çend ciya bînim ziman wekî em fehm bikin ka gelo timê em nava cêrbandina de dimînin amin û timê ew cezayê ku em dikişînin ji bo navê Xwedê em dikişînin yan ji dest şaşî û neheqiya xwe em dikevne nava cêrbandina. Lê Xudan Îsa ev temî da me, got timê hişyar bin, diha bikin ku hûn nekevne nava cêrbandina. Wekî nava gava cêrbandin bê, hûn bikaribin teyax kin. Ewî şagirtê xwe ra got, Bîr bînin wî cî, go yê xirab mîrê cin xwest we mînanî genim bêjinkê xe. Lê min diha kir bona we wekî baweriya we sist nebe, kêm nebe. Gelê xwişk û bira, meremê yê xirab ev e, her merivekî bi cêrbandina bi çetinaya bêjingê xe û wî baweriyê de bişkêne. Nêta dilê wî ew e. Xudan got, wekî ew dixwaze tenê xirav ke. Çimkî xiravî ji wî çêdibe. Qetil ji wî de çêbû. Xudan Îsa ev yek got. Ji ber wê yekê gerekî em îro zanibin ka îro ew cêribandinê ku emrê me de diqewimin, ev çi cêribandin in? Hemû cêribandin ji Xwedê ne yan gelek cêribandin ji dest havijiya dilê me ne ku em dikevine nav û me jî tirê em ji bo navê Xwedê ceza dikişînin û têne çerçerandinê. Gelê xwişk û bira. Xudan Xwedê em zanin wekî Benî Adem çawa terzekî nû çêkir û kire baxçê bihiştê yanî cinetê û temî li wî kir ku li berê darê nexwe. Em zanin wekî ew şaşî hêwey tê berda. Û gava ew yek qewimî ez wî ji dest wî wext wî cihî naxwînim. Lê ez dixwazim ser wî yekê bisekinim, binêrin ka nivîsar çi dibêje. Gava Xwedê dawê mêriv dike, divê te çima ha kir? Adem divê ew kulfeta te da min, ew ê da min min xwar. Kulfet dibêje mar ez xapandim, lema min xwar. Yanî her yek davêje stûyê yekî. Adem avîte stûyê kulfeta xwe, kulfeta wî hêway avîte stûyê mar. Yanî neheqî min danîne, Adem got neheqî hêwayê dane, hêwayê got neheqî em bêjin mar dane, mar ez xapandim. Gelê xwişk û bira, hûn ça duşmêj dibin? Eva yeka bona Benî Adem û Hêwayê cêrbandin bû ya na? Ez difikirim eva cêrbandin bû. Xwedê îzin da, binêrin îzin da. Hûn duşmêj nebin. Xwedê razayî bû yan haş pê tine bû yan nedît wekî em bêjin mîrê cin dilqê merda nêzîkî Hêwayê bû, nêzîkî Adem bû, ew xapandin. Na xêr. Xwedê haş her tiştî heye. Lê Xwedê dîna xwe didayê ka gelo bende nava wê cêrbandinê de. Wê bimîne Xwedê re amin yan na? Çimkî heger Xwedê berî pêş Adem re negota berê wê darê nexwe û Adem bixwara, ewa baş qe. Adem dikaribû bigota ez haş pê tune me. Hêwayê dikaribû bigota em haş pê tune ne. Me nizanibû ew çi dar e. Lê gelê xwişk û bira, binihêrin ez çi dixwazim bêjim. Dixwazim bi wê yekê bêjim wekî Xwedê her terzekî xwe îznê dide wekî bê cêrbandinê. Xwedê isa jî îzin da wekî delaliyê wî, hezkiriyêt wî, Xudan Îsa bê cêrbandinê. Ez zanim wekî bar bikî tune ne ji nava me yê ku îro niha me temaşe dikin, meriv ku duşmîş bin wekî cêrbandin emrê wî de neqewimiye. Gelê xwişk û bira, nabe wekî cêrbandin çênebin. Hin bawermend, hin jî bêbawer hemû rastî cêrbandina tên. Lê şaşî ew bû gelê xwişk û bira, wekî kulfetê tevî mar kete xeverdanê. Çimkî Xwedê ew serwêr kifş kiribûn wekî miqatiyê bihiştê bikin, miqatiyê cinetê bikin. Lê em dîna xwe didinê de wekî çi dilê mêriv de pêş dihat gava ev dercêrbandin çêbû. Meriv xwest mînanî Xwedê be, çimkî ev fikra xirab, cin kire dilê mêriv û bi vê yekê meriv xapand. Got heger hûn berê wê darê bixwin, Xwedê zane, hûn ê bibin wek Xwedê. Û meriv jî xwest. Meriv jî xwest bibe wek Xwedê. Ez nizanim çi têra meriv nedikir. Kêmasiya wî çi bû? Xwedê her tişt kiribû bine hukmê wî. Gelê xwişk û bira, îro kêmasiya me çi ye? Xwedê bi navê Îsa Mesîh, bi saya navê wî her tişt me benda re kiriye û daye. Ez nizanim îdo îro çi têra me nake û em çi digerin vê dinyayê de. Bira Xwedê qewatê bide me wekî em surrê Padşatiya Xwedê fehm bikin. Kin gotî nava wan cêrbandina de Benî Adem û Hêwayê teyax nekirin. Ka binêrin nivîsara pîroz me re çi dibêje? Em ê paşê ser wan gotina bisekinin. Xwişk birayêt min! Eva nama Aqûb e, bawermenda re rêza duda serê ewlin. Xwişk birayêt min! Şabûneke mezin hesab kin gava hûn bikevine nava cûre cûre cêrbandina. Fehmdarî ye ku cêrbandina baweriya we sebrê pêş de tîne û sebir jî bira bi dûmka dirêj be, wekî hûn kamil û gihîştî bin, tu kêmasîke we tune be. Bira sebra we bi dûmka dirêj be, wekî hûn kamil û gihîştî bin. Em dîna xwe didinê de wekî Cêrbandin meriv de sebrê pêş de tîne. Xwedê bi cêrbandina dixwaze wekî meriv ruhanî gihîştî be û bigihîje dereca here bilind. Dereca here bilind jî hûn zanin çi ye gelê xwişk û bira. Xudan Îsa got kamil bin çawa Bavê we yê ezmana kamil be. Lema nivîsar dibêje wekî hûn kamil bin. Lê ev çi cêrbandin e? Eva ew cêrbandin e gava bi baweriyê sebir pêş da tê. Yanî gava hûn ji dest baweriyê cezayê dikişînin, we didin cefê, bêhurmet dikin. Hûn dikevine nava cûre cûre cêrbandinan, bîna xwe teng nekin. Bi vê yekê Xwedê dixwaze wekî hûn gihîştî bin, wekî hûn kamil bin. Gelî xwişk û bira, ji me tu kes gava me tobe kir em hatine ser riya rastiyê, ji me tu kes wê demê de safî paqij nebûye. Rast e me tobe kiriye, em ji fikrê xwe, ji kirê xwe yê neheqiyê, ji kirê gunekariyê vegeriyane, me destê xwe neheqiyê kiriye. Em îdî ne xirabiyê re navin yar. Çi ku îro hîlê Xwedê lê diçe, isa jî hîlê me lê diçe. Ji çi ku îro Xwedê zivêr e, isa jî em zivêr in. Lê xebera Xwedê me re dibêje wekî binihêrin heger nava baweriyê de hûn têne cêribandinê, evê yekê xwe re şabûneke mezin hesab kin. Gelî xwişk û bira, gelo timê isan e? Gelek car em bîna xwe teng dikin. Gelek car em bîna xwe teng dikin. Lê xebera Xwedê me re dibêje evê yekî xwe re bextewerîke mezin hesab kin. Ka binêrin Aqûbê şandî paşê çi dibêje. Xazi li wî merivî rêza donzda da. Ku cêrbandina da teyax dike. Çimkî gava bê cêrbandinê rûspî derê ew ê tacê jiyînê bistîne. Kîjan ku Xwedê wan re soz daye, yêd ku wî hez dikin. Bira tu kes yê ku nava cêrbandinê de ye nebêje Xwedê min bi xirabiyê dicêribîne. Çimkî Xwedê xirabiya de nayê cêrbandinê û ne jî yekî dicêribîne. Lê her kes dibe maşoqê dilhavijiyêd xwe, dixape û tê cêrbandinê. Hingê dilhavijî kelê xwe distîne. Gune jê difirike û gune jî ku mezin dibe, mirin jê dibe. Nexapin xwişk birayêt min e delal. Her dayîna qenc û her pêşkêşa kamil ji jor e, ji bav, Ji efrandarê ronayê tê xwarê. Yê ku ne xwe xwe tê guhastinê, ne jî sî ber wî dadigere. Ewî li gora qirara xwe, em bi xebera rastiyê ji xwe dinêxistin, wekî em bibine awazekî berê deremeta pêşine Efrînêd wî. Em dîna xwe didinê wekî Aqûb dibêje, Xwezilî ye ew meriv Yê ku teyax dike, yê ku tabê xwe tîne, yê ku sebir dike. Û bira ji me tu kes nebêje wekî Xwedê min bi xirabiyê dicêribîne. Ew ê bi xirabiyê têne cêribandinê, ew ji dest dilhavijiya xwe dikevine nava wan cêribandina. Lema jî teyax nakin. Gelê xwişk û bira. Ez cîkî dixwazim dîsa bixwînim. Ew yek derheqa Xudan Îsa de nivîsar e. Wekî em fehm bikin kî derê cêribandin dest baweriyê pêş de tên. Kîjan kî derê jî cêribandin ji dest dilhavijiya me pêş de tên. Û gava em dikevine nava wan cêribandinê ji dest dilhavijiya me û Em teyax nakin, guna dikin. Çimkî em pey tiştê vê dinyayê diçin, çi ku hezkirina Xwedê nîne. Serê çara Mizgîniya Lûqa rêza ewlin de, Îsa bi Ruhê Pîroz ve tijî ji Urdunê vegeriya, Ruh beriyê de rêberiya wî dikir. 40 rojî ji mîrê cin hate ceribandinê. Ewî wan roja de tiştek nexwar û gava ew roj derbas bûn, birçî bû. Hingê mîrê cin wî re got, Heger tu kurê Xwedê yî, vî kevrî re bêje ku bibe nan. Îsa lê vegerand û got, Nivîsar e, însan tenê bi nên najî. Hingê mîrê cin ew rakire ser cîkî bilind, deqê de hemû padşatiyê dinyayê nîşanê wî dan û gote wî, Ez ê rewş û serwêrtiya van hemiya bidime destê te. Çimkî min re hatiye dayînê û kêra ku bixwazim ez ê bidimê. Heger niha tu serê xwe li ber min daynî, ev hemû wê para te bin. Îsa lê vegerand û got, Nivîsar e, serê xwe li ber Xudan Xwedayê xwe dayne û tenê wî bihebîne. Paşê mîrê cin Îsa bire Urşelîmê. Ew ser bilinciya banê paristgehê da seknandinê û gote wî, Heger tu kurê Xwedê yî, de xwe ji vir bavêje xwarê. Çimkî nivîsar e, Xwedê wê temam wê temiya te bide milaketêd xwe ku te xwey kin û ew ê te ser destê xwe bigirin wekî nigê te kevir nekeve. Îsa lê vegerand û got, Hatiye gotinê ku Xudan Xwedêyê xwe necêrbîne û gava mîrê cin hemû cêrbandin xilas kirin, demekê ji wî dûr ket. Gelê xwişk û bira, pirs pêş da tê. Ka gelo mîrê cin nizanibû wekî Îsa Mesîh Xudan e? Û ewî tureş kir kurê Xwedê bicêribîne. Ez dixwazim bi vê yekê kûr em ser vê van gotinê Xwedan bifikirin. Îsa bi Ruhê Pîroz ve tijî ji Urdunê vegeriya. Nivîsara Pîroz me re dibêje, Wekî yê xirab nêzîkî Îsa bû, nek wekî xaxa xwest nêzîkî Îsa bû. Lê bi destûra Xwedê, bi rêberiya Ruhê Pîroz ew çû beriyê wekî aliyê yê xirab da. Çawa terzê Xwedê bê ceribandinê. Bînin bîra xwe me pêş de anî ziman wekî Benî Adem çawa terzê Xwedê hate ceribandinê. Gelê xwişk û bira, ez dixwazim bêjim wekî bira ji me tu kes duşirmîş nebe. Wekî yê xerab wê tirişke nêzîkî me be me biceribîne heger wê îznê Xwedê nede. Heta Xwedê îznê nede, destûrê nede, gelî xwişk û bira, em tu car nayêne ceribandinê. Xwedê îznê dide. Lê gava em bi dilhavijiya xwe têne ceribandinê, a vê derê em dikevine teleka yê xirab. Em bi dest dilhavijiya xwe dikevine nava guna û em nava wan cêrbandina de êdî nikarin teyax bikin, ber Xwedê guna dikin. Dîna xwe bidine gelê xwişk û bira wekî kurê Xwedê bi çi cûreyî caba yê xirab dide. Ez difikirim û ez bawer im her xwişk û birak wê razî bin wê fikirê re heger Xwedê îzin da ku hezkiriyê wî delaliyê wî bê cêrbandinê nava alava êgir re derbas be, ez bawer im wekî her bawermendekî ku bixwaze pey Xwedan Îsa here Xwedê îznê bide wekî ew nava cêrbandina re derbas be. Lê Xwedê me re soz da. Me aniye ziman wekî Xwedê yê herî zor e, yê herî qewat e. Heger nava alava êgir re jî derbas bî, Xwedê dibêje ez tevî te me. Heger nava bar û bejê re derbas bî, Xwedê dibê ez tevî te me. Ez yê herî qewat im, ez yê herî zor im. Gelê xwişk û bira, Xudan Îsa aliyê yê xirab de hate ceribandinê. Ji me her kesê bi van her sê tişta wê bê cêribandinê. Diqeme em bibînin tîbûn û birçîbûnê ji ber bi vê yekê bêne cêribandinê, ji bo navê Xwedê. Diqewime em bêne cêribandinê aliyê hebûn û mal û milkê dinyayê de, ka em ê xwe bidine bin perê Xwedê yan bin perê Mamonê, yan em ê bijbêrin mal û hebûnka dinyayê, çawa yê xirab gote kurê Xwedê, got ev hemû min re hatiye dayînê, heger tu serê xwe ber min daynî, ez ê van hemiya bidim te. Feqet telebextiyê re gelek bi vê yekê hatine xapandinê. Hinek mal û milk û hebûnê re xulamtiyê dikin lê wan tirê Xwedê re xulamtiyê dikin. Gelê xwişk û bira, ez hêvî we dikim tiştê heta hetayê tiştê bihurtî tevî tiştê wedelû û vê dinyaya bêkêr neguhêrin. Mînanê esev nîbin, nixurtiya xwe bona zike nan guhart, firot. Xebera Xwedê dibêje nebe ji we yek mînanê wî be. Ez difikirim wekî her merivekê bi van her sê tişta wê bê ceribandinê. Aliyê tîbûn û birçîbûnê de, tazî û pêxasbûnê de, bê cî bê war bî, aliyê hebûn û mal û milkê dinyayê de û isa jî aliyê ruhanî de. Binêrin yê xirab çi dibêje, dibê heger tu kurê Xwedê yî, de xwe jor bavêje xwarê, çimkî Xwedê temî daye wekî milaketê wî wê te hilgirin ser destê xwe, nigê te erdê nakeve. Gelek car gav em dikevine nava cêribandina, em dibêjin, ka Xwedê ku ye? Çima ewî berê xwe ji me guhastiye? Xwedayê min, te çima evî wextê zehmetê de ez hiştime? Gelê xwişk û bira, ev fikir ne ji Xwedê ne. Yê xirab van fikra dikare bîne têke dilê mêriv û bêje, Filan kes, tu bawermend î, ku ew Xwedê tu lê bihar dikî? Heger ew Xwedê tu lê bihar dikî, çima te re nave komek û te ji vê talî tengayê xilas nake. Kanê ne ew melekê sozdayî ku wê dora xofkêşê Xwedê bin. Gelek car bi van fikra yê xirab me Xwedê de dike şikê. Ez hîvî we dikim van fikra re tu car razî nîbin. Xwedê got, Ez tevî we me Heta axiriya dinyayê. Ev sozê Xudan Îsa Mesîh ye. Gelê xwişk û bira, bira Xwedê qewatê bide me. Heger em aliyê baweriyê de têne cêrbandinê, heye ser me re Xudan Xwedê yê ku qewatê bide me. Ewî her cêrbandinê vê dinyayê dîtin û xwe xwe hate cêrbandinê û ew dikare qewatê bide wan yê ku wan cêrbandina re derbas dibin. Lê nebe ji me her yek ji dest dilhavijiya xwe têkeve halê gunekariyê û bêje, Xwedê hîşt ez têkevime nava van cêrbandina. Gelî bira, gelî xwişka, bira ev gotinê Xwedan Îsa Mesîh me re bivin şîret. Çawa ew bi wan xeberê Xwedê miqabilî gotinê yê xirab sekinî, wekî em jî bi van xebera, bi van xeberê zêrîn, timê dilê me de pişt girêdayî em jî bikaribin wextê cêribandinê ku xeberê Xwedê me re bivin hîm û em bikaribin tabê xwe bînin, teyax kin, bi dûmka dirêj, bi kamil û gihîştî têkevne Padşatiya Xwedê. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî. Ez ji Xwedê xwe razî me. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Û ez bawer im yê ku ev rama xwe ya mezin me kiriye, ev tiştê xwe yê qenc me de dest pê kiriye, wê qewatê bide me jî û wê me de xwey ke heta hatina Xudan Îsa Mesîh. Bira navê wî pîroz be. Şikir Xudan re gelê xwişk û birayê hêja. Ma îzna Xwedê heta demeke din. Bawer im Xwedê wê dîsa me re mecalê çêke, em ê dîsa tevî hev pesnê wî bidin. Bira Xwedê qewatê bide me. Em hîviya wî bin, em bîr nekin ku ew ê zûtirekê dagere û wisa jî gelê xwişk û bira bicehdînin nava her tiştî de riyê Xudan Xwedê em bigerin. Şikir navê wî zor û zêndî re. Amîn. Berî ku em daha bikin xemê dilê xwe ber Xudan Xwedê xwe vekin, gelê xwişk û bira. Hîviya min ji we heye roja sibê, roja pêncşemê xwişk û birayê me hîvî kirine daha bikin bona wan, bona cemata Xwedê ye li Nîjnî Novgorodê ji li Rûsyayê gelek cemat nexweş in û hinek ji wan nexweşxanê de nin. Ez nizanim hemû ji vê nexweşiya koronavîrusê ketine yan na lê kin gotê nêzîkî 50 selefî cemata Xwedê ji bajarê Nîjnî Novgorodê bêkêf in. Û isa jî gelê xwişk û bira hêvî we dikim yê ku dikare vê van xema bi rojî ber Xwedê derbas kin bona cemata me xwişk û birê me yê Nîjnî Novgorodê. Isa jî hêvî we dikim gelê xwişk û bira wekî hûn daha bikin bona wan bira yê ku xizmeta xebera Xwedê dikin. Yê ku danasîn dikin evê mizgîniyê wekî ev bernamana, ev layfana bêne derbaskirinê daha bikin bona me bira em gelekî hewcê daha dirozgê wan e. Û isa jî ez tevî wan bira yê ku xizmetê dikin em baxşandinê ji cimata Xwedê û ji temaşevana dixwazin gelê xwişk û bira carekê duda ev bernama me nehatiye neşirkirinê hûn gelekî me biborînin. Em ê bicadînin dîsa hêvî dikim daha bikin bona xwişk û bira gişka wekî yê ku va vî karî ve mijûl in wekî bikaribin piştî Xwedê vî karî pêş xin. Bira navê Xwedê pîroz be em ê daha bikin bona xema. Şikir Xudan re. Amîn. Ya Xudan Xwedê zor û zêndî. Tu Xwedê me yî, padşê me yî, tu bavê me yî. Em zanin wekî bê te em bêçar in. Em reben in Xwedayê min. Bi saya navê Îsa Mesîh em te war bûne, te sitar bûne. Şikir navê te yî zor û zêndî re. Bavê min ê ezmana. Bi saya navê Rebê Elemê, berxê te yê pîroz Îsa Mesîh yê ku emrê xwe ber emrê me ve da. Ez hîvî te dikim tu daha di rozgê cimata xwe bibê û hewara zarokê xwe da were. Yê ku îro gazî navê te dike bira nemîne bêçar û bêguman. Ez hîvî te dikim Xudanê zor û zêndî, Bavê ezmana. Bira xûna Îsa Mesîh here pêşiyê. Pêşî biriyê hemû êşê şûkê, hemû Xwedayê min wan tiştêd ku îro zarokê te nav danin cefa û cezayê dikişînin, tu her tiştî bavêje ber bexşa xûna Îsa Mesîh. Ber bexşa cefê wî ya Xwedê. Çimkî bi xûna wî te em paqij kirin, bi birînêd wî te her bawermendek qenc kiriye, bira navê te pîroz be. Bavê esmana, Xudanê zor û zêndî, xweyê rih û nefs û bedena me. Tu me temam bê qisûr xwey ke hetanî roja hatina te xweyê min û gava tu ser me de bêy, em te bibînin ji te venekşin lê hazir bin ber rûyê te pîroz bisenin. Ez hîvî te dikim, bira nêt û fikrê her bawermendekî ser te be. Yê ku îro te nas nakin jî, tu ewê çira xwe, ewê ronaya xwe dilê wan de vexe. Bira bavê min ê esmana bawer bikin, xabitne bin hêşiya te, bin perûbaskê te, ku nebin xurê çanimê, nebin xurê agirê dojê qîr û qetranê, lê bihiştê de. Ber rûyê te, te sitar bin Xwedayê min. Bira navê te pîroz be. Bavê esmana, ez tînim ber rûyê te, issa jî xwişk û birayêt me ye Nîjnî Novgorodê, yê ku îro bêkêf û nexweş in. Tu halê her kesî zanî ya Xwedê. Tu destê xwe dirêjî cimata xwe ke, çimkî bê te xweyê min tu tiştî em nikarin bikin. Du dermanê me ji te ye. Sihet qeweta me ji te ye, çawa emrê me ji te ye. Bira Bavê Esmana, tu bi çavê rehmê, bi navê Îsa Mesîh, xwişk û birayê me bivînî, halê wan de û ez hêvî te dikim saxî silametiya xwe bide her kesî, isa jî xwişk û birê me yê Nîjnî Novgorodê. Bavê Esmana, ez hîvî te dikim bi navê Xudan Îsa Mesîh, Xilaskar û Şivanêt me yî qenc. Hîvî te dikim, ya Xwedê, lava tê me te. Tu bide xatirê navê xwe, bi çavê rehmê, van rojê axiriyê cimata xwe binêre. Wekî hemû xweyê min hazir bin ji bo demê gava tu ser me de bê. Ez hîvî te dikim Bavê Esmana, qewatê ji bide her birakî, her xwişkekî yê ku nava vî karî de hazir e û xizmetê dike. Bira xebera te bi zimanê me nava miletê me de hela hê bê salixkirin û danansînkirin. Bira mizgîniya te têkeve her guhêkî yê ku Xwedayê min îro nebîstiye, yê ku dibihêjî bira dilê xwe neke kevir, lê ber te bişkê, gazî navê te ke, mal û neferê xwe va xilas bin. Çimkî tu Xwedê Xudanhez î, tu Xwedê pîroz û bimbarek î, tu xêra meriv dixwazî. Bira navê te pîroz be. Ez razî me ji te, ji Xudan Xwedê xwe. Te re rûmet û hirmet, siyanet, qedr û qîmet, heta hetayê ku tu tenê hêjayî. Razî me ji te, Bavê min ê esmana. Tu dilê me yê gunekar xwe re rêz razî ke. Tu me her kesî çêtirî û hêjatirî. Em axa bin piya te ne. Rûmet û hirmet, siyanet, qedr û qîmet, te, Xudanê zor û zêdî re heta hetayê. Pîroz î, pîroz î, pîroz î, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be, çawa li ezmana, isa jî li ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Deynêt me bibaxşîne me, çawa ku em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser ceribandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Dîsa bextewara bona pêşkêşa te, pêşkêşa azmana ku boy her heyê ye. Îsa bextewara bona pêşkêşa te, pêşkêşa azmana ku boy her heyê ye. Ax tu yî xayê min, rastî.